Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya online ava bikin. 16 mamosteyên akademîsyen, pispor, lêkolîner yên Kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin, pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîneran bûn, 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Bêtir li ser wêje û roman û vegotinnasiyê. Vegotinnasî soranî em dibên vegêranewe mamoste. Bi soranî dibêjin gêranewe. Gêranewe. Gêranenasî. Ew tişta ku em bi îngilîzî û fransî jê re dibêjin narratolojî li ser wê ew ê pêşkêşiya xwe bike. Hûn dizanin mamoste di nava. wêjeya Kurdî de yanî nava Kurdan de pir kêm lêkolîner hene ku li ser vî warî dixebitin. Hûn dizanin ji salên nodî û vir ve ye, ji teqîna wêjeya Kurdî ve ye ku tim gazin tê kirin dibêjin rexnegirên wêjeya Kurdî tune ye lê rexne hûn dizanin di gumanê de min nivîsandibû em bi sê beşan ji hev du cuda dikin. Em dibêjin yek jê ew danasîn û nivîs û gotarên nava kovar û rojnameyan de ye ku ser pirtûkan tê çêkirin. Yek jê em bêjin hin tiştên ku nivîskar li ser nivîskaran dinivîsînin bêtir fikrê xwe yê ser pirtûkan dibêjin lê bîra wêjeyî bi xebatên lêkolînî ve tê kirin, bi xebatên zanistî ve tê kirin. Yên ku bîra wêjeyî ava dikin, yên ku rê ber bi wêjeyê ve dixin ew xebatên zanistî û akademîk in ku di vê çerçeweyê de û li gorî metodolojiya zanistî tê kirin. Di nava Kurdan de pir kêm kes hene mixabin ji ber ku perwerdehiya Kurdî nebû û kêm Kurdan ew derfet peyda kiribû ku perwerdehiyeke zanistî ya ser wêjeyê peyda bike û bi dest bixe. Mamosta Haşim Ahmedzade yek ji kesên pêşîn e di vî warî de. Teza wî ya doktorayê ku di heger ez neşaşim mamoste 2003 de li Zanîngeha Uppsalayê bi dest xistibû. Dan berhevek bi navbêra wêjeya Kurdî û wêjeya Farisî, romana Kurdî û romana Farisî de kiribû di warê ku mirov dikare piçekî di warê wek civaknasiyê de jî bihesibîne ji ber ku di warê pirsa netewebûyînê û netewesaziyê de li romanê nerîbû û bi wî awayî nirxandinê xwe kiribû. Ew pirtûka wî yani weke pirtûk jî hate çapkirin doktoraya wî pêşî bi Tirkî hate çapkirin. Li Bakur ji aliyê Weşanxana Pêriyê ve hatibû çapkirin ez bawer im. Û piştî wê mamoste ez wê qey min Kurdiya wê jî dît. Kurdiya wê jî çap bû ne wiha. Farsiyê wî hatiye çapkirin, Kurdiyê wî tenê du beşê wî hatiye çapkirin. Tenê du beşê wî hat çapkirin. Belê. Haşim Ahmedzade bi wê xebata xwe ve rê li ber gelek kesan vekir. Çima? Ji ber ku di nava civaka Kurdî de ez bê dudilî dibêjim ku yek ji wan jî ez im, bê dudilî ez dibêjim wê dewrê gava ku me ev teza Haşim Ahmedzade xwend, me fam kir ku mirov dikare bi gelek awayan nêzîkî wêjeya Kurdî bibe. Lê bandora xebatên zanistî di nava civaka Kurdî de hûn dizanin bi demdirêjî çêdibe. Di cî de bandorê nake. Çima? Ji ber ku Kurd pir kêm tiştê wiha dixwînin û weke ku me dersê zimannasiyê de jî gotibû kesên ku bala xwe didin ser van mijaran xebatên hevdu zêde naxwînin, ji hevdu fêrî tişta nabin, di warê rêzimanê de jî wiha ye, di warê wêjeyê de jî wiha ye. Bi vê dersa mamoste Haşim Ahmedzade ve êdî dersê me yên wêjeyî dest pê dikin. Ji ber ku heta niha em bêtir li ser ziman û zimannasiyê sekinîn, lê ji îro şûn ve êdî dersê me yê wêjeyî dest pê dikin. Min bi xwe jî dersek min tenê maye ku di warê zimannasiyê de û piştî wê jî ez ê jî berdewamiya dersên mamoste Haşim Ahmedzade bikim ser romana Kurdî û wêjeya Kurdî. Hêvîdar im ku bi dilê we be û bi kêrî we were ku hûn êdî ji ber ku kesên ku beşdarî van dersan dibin siberoja kurdnasiyê ne ku em bi hev re dixebitin, em bi hev re dixwazin bîreke kurdnasiyê ava bikin hem di warê ziman hem di warê wêje û civak û felsefeya kurdnasiyê de. Hêvî dikim ku bi kêrî we were. Mamoste tu bi xêr hat fermo ders a te ye ji te re dihêlî. Gelekî spas Mamoste Seydo. Ez berê her tiştî silavê li beşdarin em kombûnê dikim û niha min dibînim Mamosta Michaelî jî li vê derê ye mîna her demî. Silavên taybet ji Mamosta Michael Çayet û silavên dîsan bo hemû beşdaran. Mîna te got îro ez behsa vegotinnasiyê dikim û hefteyê pêş diaspora û edebiyata diaspora an jî eksîl an jî sorgûnê dikim û piştî du heftan jî ez behsa rexnegiriya marksistî bi taybetî li salên şestan, 67 li li Ewropaya dikim heta niha. Enî ew bîryarên Marksî çawa li edebiyatê mêze dikin û çawa edebiyat dixwînin li ser bingehên teoriyên Marksîstî. Lê îro niha ez piştî bi xêrhatinê ve slaydi xwe PowerPointî xwe bi vir re hawbeş dikim. Ez gerek dîsan davê lêbûrdinê bikim. Min bi rastî îsal bernameyê min webû ku ew slaydên min PowerPointê min bi kirmancî bin. Min bi rastî wext nekir. Niha min bi mamoste Seydoşî re peyman daye, soz daye, mehê Cûlayê mehê heftan vê karê bikim û piştî ra ji wî ra bişînim, ew jî mîna herdemê min deyndar bike û mêze bike gelo kirmanciyê wî tewaw rast e an jî na. Îro hûn gerek yenî bi min ra bin û slide bi îngilîzî ne. Ew jî xêrekî wî jî heye dizanin piranî ew peyvên min dibe nav dibem bi îngilîzî û piştî ra min çavkanî jî daye kitêbên ku behsa narratolojiyî dikin û ast bilên lîsans an jî fok lîsans bachelor's and master MA hûn dikarin yanî ew peyvên îngilîzî yanî mêze bikin û gawa ez dixebitim yanî ew bi kurdî bêjim heger şaş bim min rast bikin heger jî şaş nebim ji min hîn bikin. Loma li ser îznê ve û mamostayan ez niha slaydên xwe em powerpointê xwe bi we re hewbeş dikim û zanim her tişt çêdibe belê ew şêr û piştî re Xuya dibe mamoste, êdî temam. Niha hûn dibînin wisa. Belê dest xweş. Mîna mamosta got navê min Haşim Ehmedzade ye, ez niha li Stockholmê re bi we re diaxivim û li Zanîngehê Uppsala'yê dixebitim. Ew dersên ku ji we re didem li salên çend salên borî de îsal jî dersêk heye li Zanîngehê Uppsala'yê navê wî Literature in the Middle East yanî edebiyat li Rojhilata Navîn û çend dersên teoriyê wî hene. Ez ew sê ders ki niha ji we re bi we re par dikem. Rastî ew çend salan li Uppsala jî helbet bi Swêdî min daye û li wan dersan in ku xwendkar pir ji wan hez dikin. Ne bir li ber vî ku ez baş van dersan dibêjim, dersên bingehîn yanî vegotinnasî çi ye û kelkê wî çi ye û çima ew girîng e. Berê her tiştî salê berê jî min gawa li mamosta pirsî neretologî bi kurdî dibe tu çî, çawa dibêjin bi kurdî ew got vegotinnasî min biçekî qels bû. Min got ew çi ye vegotin? Nerêşina îro pir qala vî jî dikem. Nerêşin an tiştêk ku dibêjin gotin di vî de heye lê bi nivîskî jî heye. Yanî em dixwînin ew nerêşin ne, em dibihîstin. Lewma gawa dibêjin vegotin, vegotin tiştekî yanî to tell, yanî qisekirin. Lewma vegotin bi rastî vegotinnasî peyvekî ne pir soranî dibêjin pir bi pêstê wî ye. Ew biçekî eybê wî heye. Niha bi kurdê me ye navîn soranî dibêjin cêranewa û logî jî mîna her dem mîna vegotin nasî be soranî jî her ewe nasî gêranewe nasî tiştên ku ji me re gawa em zarokên dayikên me dapîrên me bapîrên me ji me re dibêjin ew vedegêrin. Niha hûn dibêjin vedebêjin gotinî jî bi xwe kirdarekî pir ecêb e. Niha mamosta Şahidî Şehê û mamosta Seydo jî hûn jî dibîsin gawa em dibêjin gotin ew irregular e yanî qaîdeyekî wî tune ye. Bi kurdî soranî gawa em dibêjin gotin okey niha bêje ez dibêjim ha ez dilêm yanî lê bibêje împeratîvê wî emrê wî peyvê yanî tiştekî ecêb e min bi soranî carek gotarek nivîsan min got kurdan derfetê wan tune bûye bibêjin yanî ew zimanê wan hatiye qutkirin lewma axaftin û gotin û bêjîn û çî û çî pir peyvin ecîb in yanî bi îngilîzî to say to tell to state yanî pir peyv hene lê Piraniyê wan yanî said, to say, said, tell, told, I stated yanî corek yanî ew regular in. Bi lê li bi soranî her çî peyv heye li ser gotin irregular e. Ew jî yanî tişteke mirov dikare li ser wî bi rastî bixebite. Ew çi ye, çima wisa ye? Û dizanin li ba li ba soranan axaftin, peyvîn ew jî hene wekû lîteratur lê kem dêne bikaranîn. Niha ew vegotinnasî, ew cêranewenasî, ew neretolojî ya neretologî çi ye? Pir hêsan ez ji we re bibêjim, ew tiştekî ne kîmya ye, ne fîzîk e, mirov nexwaze ne gerek e Einstein bê an jî Edison bê ji vî fam bike. Heger tiştek ji min re dê vegotin, vegerandin, ji min re dibêjin, aliyekî lêkolînê, mîna emraz, mîna device, mîna wesîle, mîna rêbaz hebe ku ji min re bêje ew çawa dête gotin, çawa hatiye gotin, taybetmendiyê vîn çi ne, ew alî ku me bi vî re yanî. dixebetîn ji vî re dibêjin narratolojî. Yanî berê em bizanîn narratolojî çi ye, gerek bizanîn narratîv çi ye. Niha hûn mêze bikin narratîv, narratîv. Her tiştek dête vegerandin ji me re, yanî niha gêranewe, vegotin, ew nerêşin e. Ew dikare nivîskî be, ditwane devikî be, ditwane fîlm be, ditwane opera be, mosîqa be, roman be, şi'r be, li edebiyata epîk hemase be an jî lîrîk be her tiştî ji me re memûzîn epîk ji me re dibêjin ew nerêşin e, nerêtîv e. Niha ez bîna lêkolvanê lêkolenerek yanî kesekî ku bi edebiyatê re dixebite dixwaze bibêje ew çi ne, çawa hatine gotin li Tora de Old Testament, New Testament, Încîl de, li Quran de dizanim pir hikaye hene, qise hene, qisesel Quran bi erebî dibêjin. Yûsuf û Zileyxa yanî tiştê wisa hene. Yanî ew nîşan dide yanî berê berê Gelgamîş, piştî re Yûnanan, Îlyad, Odîse, li ba me mesela me got Ehmedê Xanî, Memûzîn, li ba Farsan Şahnamê Firdosî hezar sal berê hatiye gotin yanî şêrekî hemasê ye. Hindiyan ew hene, çînî pir hene, tiştên ayînên Bûda, Konfusyos hemû ew nerêşin in û ew tiştek neretîv in, tiştek ji me re nîşan dide ku li umrê însanan de, li jiyana civakî de ew her dem hebûye. Yanî gawa mirovan, mirovên çend hezar sal berê bi hev re li xarekî, li eşkeftekî re bi hev re rodinîn. Ew dayika wan, nizanim jin, pîr, pîrek ji van re çîrok digotin. Em dibêjin çîrok. Û berê xwe bidine çîrok û dîrok. Niha dîrokî jî, yanî history, history jî nerêtîv e. Lê Îro em qala edebiyata dikin. Çünkü edebiyat nereşînekî ecêb e. Yanî pêyekî vî li rastî de ye. Yanî gawa em romanê li Fîgaroyê, ê Fîgaroyê İbrahim Seydo dixwînîn, ew em dizanî ew bi xwe çêkiriye. Yani Mihemed Uzun de got min ronî mîna evînê, tarî mîna mirinê, ew Türk dibêjin, hikûmeta Tirkiye digot ew tewhîn îhanet li welatê me dike, welatê mezin welatê çi ye? Lê ku ew ne ew ne rastî ye, ew çîrok e min çêkiriye. Lê em dizanîn her çîrokî dê tê çêkirin mîna fîkşinekî, pêwendiyekî vî zor xurt bi fakt heye. Yanî ew li xwe re nehate çêkirin. Gawa em romanek dixwînîn, em dizanîn ew direw e, direw, direvekî pir mezin e, lê direvekî pir şîrîn e. Direveke ku pêwendiyê wî bi realîte ve heye. Li qonaxên cewaz de, li serdemên cewaz de û li rêbazên û qutabxane û mektebên cewaz de ew pêwendî pir balkêş e. Yanî realîzm çawa ye, surrealîzm çawa ye, macîk realîzm çawa ye, realîzmê sosyalîstî çawa ye. Dibînîn her dem navbera fîkşin û fekt, rastî, vaqe û vegerandin pêwendî heye. Niha dîrok, gawa em dibêjin dîrok, history, ew direw pir in li wê de lê em Gawa dîrokan dixwînîn mîna ew rastî dixwînîn. Ji me re dibêjin em dîroknivîs wisa nivîsandine. Navê van di dîrokê de ye. Îskender wisa kir, wisa nekir. Lê ew bi vê manayê niye. Bo nimûne romanên mêjûyî, dîrokî ez her dem ew nimûne didem Tolstoy, Şer û Aştî. Bi rastî bo kesên ku li ser sedsala nozdehan yanî seretayê sedsala nozdehan li ser Rûsya dixebitin, li ser leşkerkêşiyên Napoleonê bo Rûsyayê dixebitin, kitêbên dîrokî pir in. Lê kem kes hene hokarên van şeran û saykolojiyê van şeran li aliyê civakî, li aliyê hûndirên yanî mirovan de baştir li Tolstoy fam neka. Yanî ez Yanî 200 sal berê vê şer hatiye çêkirdin. Çend sal, 40 50 sal duatir çi dibêjin Tolstoy vî nivîsandiye. Lê Andrey bo min mîna kesekî ez vî nas dikim. Pierre min nas dikim. Natasha nas dikim. Maria nas dikim. Ew dîrokzan navê pir kesan dibêjin yekî wanî jî ez nas nakim. Na min bi rastî dîrokî jî dixwînim lê Andrey bo min mîna kesekê ku ew Kurd e. Li çiyayên Kurdistanê jî bûye, aşiq bûye, evîndar bûye, evînê wî ser yanî şikistî hênaye, çi bûye, çi bûye. Ew karên yanî fiction zor caran, piraniyê caran li karên fact, factual baştir bi taybetî yanî me fam dikin. Niha sedsalê nozdehan çima ez nimûneyên Rûsya didim çunkî edebiyata Rûsan di sedsala nozdehan yek li edebiyatên here hêjayê cîhanê ye. Yanî hemû em navê Dostoyevskî û Tolstoy û ew dizanîn. Min îro postekî Facebookî nivîsan li ser pajek, beşek li karakterekî The Memories of the Dead House yanî bîreveriyên, bîranînên mala mirdiyan, ew kesên ku mirîne. Û dizanin romanekî Dostoyevskî li 1860 hatiye nivîsandin. Mêze bikin 1860 Freud çar salî bû. Yanî saykolojî tune bû. Çar sal temenê wî bû. Lê li vê kitêbê de û piştê li kitêbên din ên cinayet û mukafat û padaş û siza û çî bi Dostoyevskî me hînê yanî derûnnasî bû, psîkolojî bû, saykolojî bû. Ew pir giring e. Niha li bîranîna malên mirdûyan ew qala Sîbrî dike. Yanî karakterekî sereke ye vê romanê deh salan li Sîbrî ye û piraniyê xelkan ku li ser vî romanê xebitîne dizanin. Navbera jiyana Dostoyevskî ke çar sal li hîn maye li çi dibêjin Sîbrî û roman pêwendiyê xurt heye. Kesekî li vê derê heye navê wî Osîb e, Osîb. Osîb hemû navê xwe firoştiye, nav, navê wî Osîb e, ew daya kesekî dike bi yek rûbl. Rûblekî da navê xwe firoştiye, çunkî ew nav dibête hokar ew bi sala li Sîbirya bimîne û ew nizanê ew çi kiriye. Niha rûblek piçekî zêdetirî kerasekî ew çi dibêjin yani shirt shirt skirt yani ew sorî ji bo kirasê niha ew derûnnasiye vê însanê ku navê xwe bifirotê û ew roman yani Freud tune ye psychoanalysis tune ye 56 salê din axirên sedê sed salê nozdehan seretaya sedê bîstan Freud ew teorîze dike ew pir xuya ye ku li dîrokê ji me re yanî bekelektir e. Ew mirovan baştir, mirovên Rûsî, ew çi li Sîbiryayê çi dihate pêşhat çi bû, beserhat çi bû, mirovan çi dikirdin, birçêtî çi bû, kî diçûye Sîbiryayê, li wê jiyan çawa derbas dibû. Yanî ew roman e, lê romanek hêjatir e li dîrokê ki rastî ji me re dibêje. Heger tiştekî wisa hebe dîrokê rast hebe. Lewma narratologî vegotinnasî dê ji me re dibêje Dostoyevskî, Tolstoy û nivîskarên dîn çawa ew gotin, ew ew hikayet, ew roman, ew vegotin ji me re rîz kirine. Çima ew qas yanî piştî 106 salî ez yanî Dostoyevskî dixwînim vê romanê ji vî hez dikim. Ez yanî çêj, pleasure, ew lezet dibim. Xweş tê ji min re û nek tenê er xweş tê. Yanî mîna xwarinekî xweş, mîna musîkayekî xweş. Lê ez dikarim bi saetan li ser Rûsyaya sed sal nozdehan biaxivim. Bêjim tizar wisa kir, dikabrîs wisa bûn, nizanim mirovan wisa dijiyan, rûnakbîr wisa bûn û li bi serhata mirovên Rûsî dîroka wan yanî pir tişt hîn bim. Ew zanist ku alîkariyê me dike û virdekariyê wî pir in, ew vegotinnasî ye, ew neretolojî ye. Û îro ez Yanî li saetekî de ez dikarim qala çend teorîsyenên sedsala bîstan û kesên ku li ser vê biwarê xebitîne navê van bidem û biçekî qala karê vanî jî bikem lê hûn li pêşerojê de bi taybetî min du ser çavkanî dane li axirê PowerPointê dê wan bixwînin û hêvî dikim li pêşerojê de min bi soranî li ser vî nivîsandiye. Nasa li berê min neqediyam yanî bi kirmancî jî binivîsînim li kitêbê mamosta çap kir bête çapkirin. Hêvîdarim li pêşerojê de ez vî karê ew kar bikim yanî bi kirmancî jî tiştekî wisa bête çapkirin. Okay. Niha li ser narratologî vegotinnasî min yanî mihawile kiriye çend li perspektîvên ciyawaz de ew çawa dête danasandin ji we re bêjim ku perspektîvên we ranînên we zêdetir bin, berfireh bin. Yanî min got li Bible, Tora, Quranî de yanî ew hikayet ku hene nîşan dide hikayet pir ji mirovan re giring in. Lewma girîng jî ew e ku em bizanîn ew hikayet çawa hatine gotin. Çima em ji wan hez dikin? Çima niha jî xelk li Quranê ew eger misilman bin, eger krîstiyan bin, eger yehûdî bin, li çîrok û li beserhatên Benî Îsraîlê hez dikin. Û ew dibê dibê pir vegerandinên prîmîtîv bin. Yanî ew vegerandinên surrealîstî û nizanim çî û çî nîne. Pir hêsan in. Yanî niha pêşê piştrast qalê vê dikim lînyal in. Yanî xetekî wisa rast diçe. Û xetî van zemenên van çitekî ku neritologî ji me re dibêje zemen, time û story çawa bi hev dêne girêdan û peywendiyê wan çawa ne. Ew yek li taybetmendiyên neritologî ew ji me re dibêjin yanî nasan danasandina van neretîvan, van nerêşinan. Ew perspektîvek. Perspektîvekî dîke ew e ku ew kesê ku ji me re vedibêje ew çende afirêner e. Yanî li edebiyat de bi taybetî mirov gerek afirêner bê, creative bê. Yanî ew kesek bê niha ez çîrokek ji we re dibêjim ke hebû nebû kesek hebû wisa wisa hebû û dibêjin û ew berê mirov wisa digotin niha mirov wisa nabêje mirov mîna Hemingway dibî pir balkêş çîrokan bêje ku ew bibe fîlm yanî mîna Vargas Llosayê Peruî çîrok bêje ku sirincan rabikişîne, xelatê Nobel bigire, mîna Strindbergê Swêdî bê, yanî ew çi ne, ew kîj, ew mirovan çi dikin, ew creative in, ew diafirênin, yanî têmayek, beserhatêk tênin wisa li aliyê hunerî, artistic, Swêdî dibêjin Almanî Kunst wekû huner ew didin bi me li pakêcekî dixin piştî re ez qala ji rajênit dikim ew hemû dibêje ew pakêc ew pakête vê vegotinê çi ye li neretologî ew jî yenî didate ber lêkolînê çima romanên Mihemed Uzun û romanên Eta Nihayî û romanên Bextiyar Elî karên hunerî ne. Niha ez dixwazim tiştekî bêjim ew li derveyê vê behsê ye. Romanekî nû yê Bextiyar Elî hatiye çapkirin bi soranî. Navê wî Dagîrkirina Tarîkî ye bi soranî Tacîrkirdinî Tarîçî. Ew tenê yekem roman a nivîskarekî Kurd e ku li Bakur niye lê hemû roman li ser Bakurê Kurdistanê ye. Û ew roman dastan an jî hikayeta zimanê me, zimanê kurdî li Bakur e. Yanî ez pir lênî li yek deqîqe de bêjim ew roman qala çi dike, 722 laper e. Min hemû roman xwend û ez hêvî dikim, hêvî dikim ew roman herçî zûtir bibête tirkî û bibête kirmancî jî ku xwe yanî xwenerên me li Bakur ew roman bixwînin. Çi be ser zimanê me li Bakur hat. Yanî çîrok wisa dest pê dike, kesekî li salên çilan, 1940an, ew profesor e, profesorekî Turk e, li derve dersxwendiye, ew dête Diyarbekirê û amêrên taybeta dewleta Tirk e bo bi Turkkirdinên Kurdan. Yanî zimanê çiyayê û nizam çi çiş nimîne. Turkî, Turkî, Turkî. Û paralel hawterîb li gel wî beserhatên salên heftaş e, heft salên heftî. Li salên heftî kesekî beyanî radibe li xew û ew endamê MHP ye, dizanim pir Turk e. Lê Turkî ji bîra wî çûye, ew nikaribe Turkî biaxive. Pir balkêş e û bi zimanêk diaxive kes nizane ew ziman çi ye. Û dên kesekî dibînin ew dibêjin ew zimanekî navî tune ew ziman. Yanî ew kurdî ye. Lê piştî re me piştî çend sed lapiran dibînîn ew mîna nexweşiyekî dibe li Tirkiye. Xelk şew radizîn, beyanî li xew radibin û zimanê wan namîne, zimanê Tirkiyê wan. Niha ew kes MHP'yê dibêje ez ji Tirkan hez dikim, niha ez çawa bêjim ez ne Tirk im, zimanê min nema çî çî. Yanî behsekî felsefî peywendiya ziman û netewebûn çi ye? Û piştî re ew mirovan hemû digirin dibin li Elezîzê zindanêk heye ji wî re dibêjin şêtxane, ew şêt in, ew dîn in. Û li wê dibin û piştî re li salên heştiyê MHP'yî dizanin diçin ew şêtxane tuna dikin yanî xapûr dikin hemû dikujin xeyrî yek kes yek kes dimêne ew çîrok ji min re dibêjin. Niha çîrokekî yanî romanekî pir balkêş pir xweş û yanî ez bi rastî hez dikim carekî lekçerekî me hebe li ser vê romanê. Heger zû bête kirmancî baş e, nizanim eger bête kirmancî jî li Tirkiye ew dibê bête çap. Dilê piştî re pir problem çêdibe. Çunkî ew kemalîzm û siyasetên niha û berê Tirkan bo wendakirina zimanê Kurdî pir bi başî li çarçêvê çîrokekî de hatiye yanî derxistin çawa. Niha narratolog, narratologist çi dike? Dibêje a ew rastiyek e lê ew rastî dîrokzan û siyasî û hizb dibêjin, civaknas jî dibêjin. Romannivîsek tê ew wisa dike gawa ez dixwînim, yanî şev gawa ez radiziyam min got ay Akansu çi dibe? Bi serhatî Akansu dête kuştin an jî nehate kuştin. Yanî ew qudret an jî hêza vegotinê ye, romanê ye. Heger bi alî li aliyê hunerî jî baş çêbê, ew her dem dimîne. Mîna min qala Dostoyevskî kir an jî General Andrey kir li li Tolstoy. Heger me me jî bikarîn romanê wisa çêbikeyn, mîna meselen Befrî Orhan Pamuk, yanî karakterên wî dimînin li zêhnê me de û ew yanî çi dibe çi de radibe li li civakê Turkan de ne mîna dîrok belku mîna karekî hunerî ji me re dibêjin. Ew narratologîst ew dê hildisingîne yanî dibêje struktur yanî pêkhate saxtiman pêkhate structure wî ew e we ew wisa dike û pir teorîsyenê ku berê kar kirine ji hêmayê wan ji ezmûnê wan kelk virdigire. Niha tiştekî yanî ku li li vegotinnasiyê de pir giring e li edebiyatê de ew e ku romannivîs romannivîsekî baş vegotin vegotinbêjekî baş ew e ku her dem ji me re naaxive yanî li vê romanê çi dibêjin Bextiyar Elî de mixabin ew pir dibêje wisa kirdin wisa kirdin wisa kirdin. Romannivîsekî baş caran dê intrusîv yanî xwe li heybeta vegerekî de kesekî ku qal dika an jî karakterekî de ya bo xwe raste rast tiştek ji min re dibêje lê tiştê herî giring ew e ew ji min re bida nîşandan. Yanî me karakteran bibînîn mîna jiyanê vaqî. Yanî ez bi salan e keke Seydo nas dikim, ew her qas bibêje ez kurê baş im, zam çime çime, ez ew bi min ne giring e ew çi dibêje ez li ser xwe. Ez dibînim ew du sal e bû nimûne, ew tenê mînakek e. Ew online Rojava onlineî bi rê ve dibe. Ez ji vî hez jî dikim dibêjim ew karekî mezin e, ew nîşan dide. Û li romanê jî de gerek wisa be. Yanî gerek nebêje Seydo pirê kurekî hêja ye wisa ye wisa ye. Gerek nîşanê min bide çema çiwa li ser çî li ber çî Seydo hêja ye. Û yek ji nimûnekan nimûne dibê bi çî dibê be be online. Her roj ji xelkan re mesaj bişîne, kod bişîne, ew bû, ew nebû û bi xweşî danîşe carek, du car, sê car ji min guhdarî bike, ji Michael Çayê, ji nizanim kî kî û bi rastî yenî niha ez peyvin pir xweşikî jî bêjim carek, du car, sê car mirov aciz dibe. Lê Seydo qet aciz nabe her guhdarî dike. Ew yenî romannivîsek eger bê karakterekî wî Seydo bê nabê bêje Seydo qet mandû nabe. Gerek wisa nîşan bide yanî tikeyek yek axaftinek, diyalogek du sal min çi kir? Min du sal online 200 klas, 20 mamosta, 500 xwendkar ew yanî ew gutiye karê xwe kiriye. Niha narratologî çi dike? Hemû rêkarên the ways ew turuq bi erebî terîq rêyên, rêbazên ku ew neretîv. Strukturê wan ji me re dêt veguhastin û em wan dixwînin an jî guhdarî dikin, ji wan ji me re ew lêkolîn dike, examines, yanî çê dika serketî bû, serketî nebû, yanî mîna etom, mîna bivirdekarî, yanî li rexne de niha li ba me mixabin Kurdan pir ew bawa ew nivîskar pir nivîskarekî baş e, ew nivîskarek ne baş e. Yanî tiştên am, tiştên giştî, tiştên general dibêjin. Narratologist tiştekî baş, rexnegir, rexnekarekî baş, rexnegirekî baş her tiştê ku dibêje dokumentere dike. Yanî ji me re dibêje çima ew wisa ye û ew wisa niye. Niha ew li wir ew dibînin nişana quotation veguhastinê narratologî ew ji kitêbê ca hatiye veguhastin. Yanî struktur û pêkhate û karkird, function û action û hemû pedavîstiyên konkret a xebatkirina manadarkirina tekstekî, deqekî, vegeranekî, vegotinekî karê narratolog e, narratologî ye. Okey, berê salan salên berê her kes ku yanî kitêbekî teoriya edebî dixwîne peyvekî pir balkêş hebû termek, termek, çemkek, soranî dibêjin çemk, concept, ew jî point of view bû. Yanî kî dibêje ڕوانینە kî û ew point of view لە لە vegerandinan da vegotinan da çend cor bûn yanî ez mîna kesê yekem first person û romanê me hene bi kurdî ez bawerim salê berê keke Seydo dersekî got yanî ew nîşan dida di çend romanên kurdî de kî kesê yekem e kesê yekem nê û kesê duwem çawa ye bi kurdî kesê duwem li soranan de pir in romannivîsekî herî hêjayê kurdan romanekî wî heye navê wî Segwer e Mihemed û navê mixabin çend sal berê fewt kir ew Segwer dizanin seg werenê seg diwerin werîna segan ew romanekî pir pir hêja ye yanî romanekî kurt û li ser vê romanê rehmetî Mam Celal pêşekî nivîsandiye. Ew roman salên heftê biburin salên heştê li pêşmergayetî hatiye nivîsandin. Mihemed Mukrî bi xwe pêşmerge bû û pir balkêş e gava ew roman nivîsand pir pêşmerge hevalên wî got ew ji me re ihanet kiriye, ew gotiye pêşmerge ne azan e, pêşmerge xirab in û ji Mehmed Mukrî pir gefan dixwestin. Mam Celal got Ez bi xwe pêşekî ji vê kitêbê re dinivîsînim û nivîsandî jî bi rastî niha her kes ew kitêb dibîne pêşekiyê Mam Celalî jî heye û ew yek ji şanaziyên Mam Celal Talibanî ye salên 80 li çiya li şax got Mihemed Mukrî îhanet nekiriye ew romanek nivîsiye karekî hunerî ye hegerî jî hûn dibêjin îhanet kiriye ew nivîsandiye hûn jî bi nivîskî cewabê welamê wî bidin ew çiye gefan dixwin em dibirîn em dikujîn Yanî ew ji me Kurdan re bi rastî cihê şanazî ye li çiyayê nivîskarekî me wisa binivîsîne û lîderekî siyasî Kurdî jî wisa li vê gavê li ser ew romanî bifikire. Niha ew roman Segver pir monologê wî hene lê second person e. Yanî dibêje tu her dem radibî beyanî zû wisa dikî wisa nakey mînak ew bi min re diaxivê. Niha sêhemkes jî heye, yanî ez bîna narrator dikarim karakterek bim, ditanim nivîskar bim, ditanim vegerek bim li dest nivîskarê de ew min çê bika biafirîne û mêze bikem bêjim hebû nebû korsekî online hebû îro hefte beşdar hebûn çend mamosta hebûn wisa bû yanî ez ne lewirim li derve ew dibînim. Niha ew jî çend corê wî hene. Narratologî an jî point of view hemû ji min re dibêje. Ez her tişt dizanim, yanî ez dizanim Seydo di zeynê wî de çi heye çi neye, ya piçekî dizanim. Yanî ammunition point of view her çî ew berê romanê we pir dihatin nivîsandin li sedsalê hejdan, nozdehan li Ewropayê jî. Yanî ez mîna eqlê kul bûm. Eqlê kul, danayê, zanayê kul, her tişt dizanim. Mirov çi dikin li zeynê wan de. Lê bi rastî îro ew pir yenî bi çekî ecêb e. Ez çawa bizanim li zeynê Seydo de çi diguzerê. Ew deviceên dîke, revêşên dîke, rêbazên dîke dêm. Yanî meselen stream of consciousness ew dibêjin yanî li zeynê wî de çi dibe û ew point of view yan rwangeyan ez têkel dikim yanî tewlîhew dikim yek û du sê û biçekî dizanim biçekî nazanim ez didem karakter bi xwe diaxivin yanî mîna Baxtîn dibêje diyalogek saz dikim bi diyalogîzm armancê xwe digihênim yanî ew eklektîk yanî têk helkêşkirin û çend yanî kesî yekemê cihanî kesê yekemî zana kesê yekemî kemzan dûhem hemû ra yanî mîna Joyce mesela ew tiştan dikim mîna Virginia Woolf yanî ew çima ew kar dikin çunkî pir giring e ka ez romanek dixwînim ez dizanim ew fantezî ye lê li navbera min mîna xwener û nivîskar eqdêk, peymanêk çêbê ke tu rast dikî û ez jî mîna bi serhatîkî rastî dixwînim. Ew peyman gerek yanî her dem bête piştrastkirdin û paştrastkirdinê vê tiştan ew e ku yanî li edebiyat de dibêjin, li narratolojîst dibêjin rêkarên baş a edebî, hunerî ew bike, nîşan bide bi xwîner, yanî bi kar bîne. Niha ez dikarim segver mîna romanekî, mîna storiyekî, mîna hikayetekî, pê mîna narratologêk bilem ew e, karakterê wî ew in, strukturê wî ew e, zemenê wî ew e, têmayê wî ew e, ew tiştî min got. Caran jî heye bêjim li Başûr a Kurdistanê niha 30 romannivîsê me hene, 40 romannivîsê me hene û dîskorsa wan, gutara wan, vêjmanê hemû ew romannivîsan ez bêm bideme ber lêkolînê. Yanî ne yek roman, ne du roman, sercem romanên me li Başûr an jî li astekî mezintir li hemû Kurdistanê bêjim ew taybetmendiyên vegeran an vegotina roman an jî novel çîroka Kurd a Kurdan e. Kurd wisa anatomiya vegerandin vegotina Kurdan ew e. Ew dibêt yanî corêk li dîskors yanî li astekî berfirehtir de nek tenê li ser roman nivîsekî an jî romanekî. Yanî min berê got vegotin her dem hebûya Gilgamêş berê sê çar 5000 salan û kartêkeriyê wî li ser deqên tekstên ayînî jî li ser Tora jî li ser Încîlî jî li ser Quranê jî û Îlyad û Odîse û çî û çî lê torsiyena biborînin ez bawerim Deng heye niha? Belê belê dengê te heye mamoste. Ben tiştek çebû lê re mişkê min xirab bû. Bawerim mişkê te xirab bû belê. Erîz bikem ew yanî li aliya teorîş de ew pir balkêş e û rexnegirên edebî yanî niha derçin berê kesekî mîna Arîstotel ku nas dikin dizanin kemanî du kitêbên mezinên Arîsto hene yekê wî navê Politics yekî navê Poetics. Yanî siyaset û edeb her dem hebûne bi ew re û Arîstotel Yanî ew bi xwe ne ne Homeros e, ew çîrok nabêje, lê li ser çîrokan xebetiye. Yanî ew li ser vegotinên xebetiye û ew ji me re didate nasandin, dibêje vegotin wisa dixebetiye. Tiştekî herî balkêş li Poeticsê vî de, min nizanim bi rastî Poetics bi soranî hatiye wergerandin, û nizam bi kirmancî heye yan ne lê ez hêvî dikim hebe. Çunke ew pir balkêş e 2300 400 sal berê yanî Erestû çawa qala. Edebiyatê dikim. Şi'riyet. Kurmancî tune ye mamoste. Bi kurmancî tune ye. Bixabin. Ez hêvî dikim kesekî ew kar bike bi rastî. Çünkü ew dibête alîkar bizanin 2300 400 salê berê jî ew termên mesela karakter hebûye, action hebûye. Yani Aristo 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 Aristotle dibêje gerek action hebe. Yani emel hebe, kirdeve hebe û li karakter de xwe derbas bike. Eger wisa nebe qet vegotin nabe. Yani ew çiqed çiqas balkêş e. Niha yani mirov dikare bi saetan li ser wî biaxive, karakter tiştekî modern e bi rastî. Yani pêwendiyê wî bi îndîvîdûalîzm, bi modernîzm, sedsala şanzdehan, hevdehan heye li Ewropayê. Lê tu biro 2300 sal berê termînolojî wî heye, tîp heye û gawa li serdemên modern de civaknasiyê modern, nizanim edebiyata modern, Don Quixote çêdibe, Cervantes dête meydanê, nizanim li Fransa romannivîsên me li sala hejdan romanê xwe dinivîsînin, mirovan li edebiyat de din yanî nîşandan, xuyakirdin û lêkoleran Narratolojîstan tên ew behs dikin, yanî dibêjin wisa bû, wisa nebû. Lewma herdem pêwendiya edebiyat û rexnegir û kesekî li ser deqan dixebetiye pêwendiyekî pir xurt e, pêwendiyekî civakî ye. Niha heger mirov bixwaze li ser vegotinnasî, yan li ser humanîzm, li ser civaknasî, social sciences, her tiştekî bibêje li sedsala bîstan de yanî 1920 tan de heta êsta bi taybetî 1960 tan de kes nikare bêje ez yanî li ser wan biwaran dixebitim lê sosûr nas nakim. Ey nabe. Tiştekî wisa tune ye. Tu sosûr gerek nas bikey û gerek bizanî ew çi dibêje. Gerek teoriyên wî li ser ziman pir baş mirov bizane. Yanî bizane gawa em dibêjin 3000 sal berê zimanekî wisa hebû, Hînd û Ewropî hebû, Ural Altayîk hebû, nizanim Semîtîk hebû, wisa hatin hatin. Ew pir giring in. Lê Ferdinand de Saussure dile ew kêrê derdê min nêye. Ew ew dîrok e, ew ziman. Avesta nema, nizanim Farsiyê kewn nema, Farsiyê navîn, Pehlewî nema, Partî çawa bû, Soxdî çawa bû, niha Kurd li kîjan ziman ew behsên pir giring in. Kurdî û Belûçî û Peştû û Farsî ew bi hew ra xizm in, xizm nîn, behsên giring in. Lê ji yanî bo Ferdinand de Saussure tiştê giring ew bû ew zimanî ku em niha diaxivîn ez bi we re pêwendî dikim ne diyakroniya wî sînkroniya wî li niha de çima giring e ew çawa yanî karkirdê wî çawa ye. Lewma ew hat du peyvên pir sereke dizanin dersên wî ku ders dida piştî xwendkarê wî dersê wî kom kirdin li 1915 de 15 de hate çapkirin û bû bi binema û binaxeya ew tiştî ku niha em ji wî re dibêjin structuralism li hemû zanistên civakî û humanîtî însanî de ew du yanî termên serekeyê wî hene lang û parol parol yanî niha hûn ku fransî dizanin dizanin lang ew aliya abstrakt an veşardiya ziman e ku li hemû zimanan de mîna hewa û parol ew maniya aliya kritikî yanî ew ew aliya emelî ku niha ez diaxivim ew ew peyvên ku deng hûn dibîsin fonêm û nizanim morfêm û peyvên ke min çê dikem hûn dibîsin ew parol e. Niha parol yanî fransî û îngilîzî û kurdî û turkî axaftinên cewaz in lê langê wan e ew deep structure wan e strukturê bin piştî wan e li hemû zimanan de yek e. Lewma hindik zimannas dibêjin heger kesekî li asmanekî dîke ne nek ne li erdê re li li mirrîxê re bê û qet zimanên hîç ne îngilîzî bizane ne çînî û mandarîn bizane ne erebî û nizanim îbrî bizane û dibêje ah li vê kurê erzî 8 milyar mirov hene hemû mîna hevdû diaxivin. Yanî bo wî ew axaftinê me. Ew xwe nizane deng çi ye, ew peyvên me çi ne, manayê wan, ne fonolojiyê wî dizane. Lê tiştek dizane. Ez tiştek dibêjim, kesekî dîke tiştek digire, fam dika û bersîvê min dida. Yanî ew presuppositionên ku hene, ew li aliyê hewdû tên, ew aliyê lang e. Niha li lêkolînên zimanî û li rexnekariya edebî jî de ew pir pir dête bikaranîn. Yanî aliya struktur, palpişta strukturan li edebiyata de çi ye û aliya vî ke dibînîn. Yanî ez romanekî dixwînim, dibêjim ew romanê mesela Pasternak, Boris Pasternakê Rusî, mesela Doktor Jivago, ew pir balkêş e çî çî çî. Lê piştî wî Stalînîzm û ew tiştên ku piştê Înqilabê Oktobrê li Rûsya hate pêşkişinê û vegerandinê wî hemû dizanim. Civaka Rûsya jî pir li hem yanî bi vê romanê baş nas dikim. Yanî romanên ciyayên Rûsî dibine parol û ew tiştî ku palpiştê wan dida binaxeyê van vegotinan, van hikayetan çêdike ew jî langa edebî ya wan e. Niha li edebiyate de strukturalizm mîna mirovnasî, mîna antropolojî tiştê wisa girîngiyê vî heye û ênî em deqên edebî, deq tekst, nek tenê tekstên nivîskî, hemû cûrê tekst, yanî dewrûberê me her tişt tekst e û li derveyê vê tekstan tu manayek tune ye. Baş e. Ew tekst çawa mana saz dikin? Çawa strukturê wan, karkirdê wan çawa ye? Ew dibête structuralism. Niha ew structuralism li edebiyat de yanî dikare mirov mesela structurê genderî çê bike. Ew mesela piştî ra çê dibe. Structurê çînayetî yanî class çê bike bêjin proletarya wisa, burjuwazî wisa, petî burjuwa wisa, cûtêr wisa mesela mîna Balzac binivîsîne li ser cûtêran çi dibêjin ew berzêran ew kesên ki li ser zevî dixebitin yanî strukturekî van dibe. Lewma heger em em bêjin mesela li ser Balzac bixebitîn ku pir kes xebitîne, mesela Marksîstan pir ji Balzac hez dikin. Hegerçî Balzac kesekî hezkiriyê burjwayan bû bi çînên deselatdar deselatdar re pêwendî wan çêbû. Lê gawa ew dinivîsîne civaka Fransî wiha baş didate nasîn, mesela Karl Marx dibêje ez ji vî pir tişt hîn dibim. Yanî ne li ekonomîstan û ku xala ekonomî dikin lê vî baş dizanim lê vê komelgeyê Fransî cûtêr an jî kişawerz an jî dehqan an jî nizanim bi rastî peyvên here bav bi kirmancî çi ye lê bi soranî pir peyv hene. bo bo kesên ki li ser erdê dixebitin. Dibêjin cotkar mamoste. Ha cotkar. Hin hin jî bi soranî jî dibêjin cotkar û şehrî jî heye li şehrî cigerxwînî jî karger û cotkar min diba zanî bi rastî ji bîr kiribû cotkar cûtyar min dibêjin eynî peyva lê biçekî çikî bi cût karê wan bi cût bû û Dickens jî her wisa ye yanî Mesela Oliver Twist çawa sedsala nozdehan a çi dibêjin Brîtanya nîşan dida karxane û zarok çawa dixebitin û yanî ew çine ew strukturên beşek li structurên ew vê komelgaya di vê edebiyatê de tête tête nîşandan. Niha çend kes hen, çend kes kesayetiyê teorîk a bi nav û deng û pir balkêş e hindekî wane li Rûsya re dest pê dike. Hûn dizanin li sedsala bîstan de, 1920 de li Rûsya qutabxaneyekî rêbazekî edebî pir mezin hebû formalîzm, Russian formalism. Her kitêbek, her kesê ku li ser teoriya edebî hez dike diçî dixwîne Fesl beşa yekema vê kitabî Russian Formalism e, Formalizma Rûsî. Û kesên mîna Axornbaum û Şeklopeskî û Prob yek ji van bû û ew pir mirovên bi rastî hêja bûn û teoriya edebî ya rojavayî Ewropayê li 1960 an pir deyndarê wan bû. Yanî ew mirovên piştî re mesela kesên mîsên Baxtînî jî rîşeyê wî di van de heye. Yek ji wan Vladimir Prop. Niha prop dibînin yanî li hefteyê hat mirî. Ew dizanin pir çîrokan çîrokên Rûsî dibîst û hate ser wê fikrê ew çîrok pir ecêb in. Yanî çîrokên ciyaciyan e lê tiştekî navbera wan mîna hewdû heye. Yanî ew hat bi sedan çîrok danî li ser wan xebetî û struktura hawbeşa navbera wan çîrokan da nasandin. Yanî ew berdin binaxeye strukturalîsm bi manayekî û vegotinnasiyê ye. Yanî em niha nikarîn hemû ew çîrokan bibihîsîn. Lê tiştek dikarîn bijîn taybetmendiyên çîrokên Rûsiyê folklorî çi ne? Prop ew kar kir û pir hêja jî kir. Niha lêkolînên li ser astê din jî heye. Min mesela lêkolîn dîtiye li ser fîlmên Hîndî. Yani mesela fîlmên Hîndî kategorî kategoriyekî fîlmên Bollywoodê û fîlmên Amerîkî jî yani Hollywoodê jî karê kir. Yani taybetmendiyekî general giştiyê wan heye. Ji vî re dibêjin corek li vegotinnasî. Niha heger hûn hez bikin yani baş profa bikin gerek bi rastî li ser wî bixwînin. Yani ez niha dibêjim wisa kir wisa kir ew kem e hûn dibihîstin û heger li ser wî nexebitin ji bîr dikin. Lê eger biçin karên propê û ew çîrok çawa dane ber hewdû û mîna zimannasan yani me li zimannasî de Fonolojiyê me heye, morfolojî me heşê heye. Yanî morfem manayê vî çi ye? Ew hat morfolojiya çîrokan kir. Yanî formên van çîrokan da ber hew û hewt tîpan, hewt cor çîrokan da danasandin. Yanî got hemû ew çîrok dikarin heft heft kategoriyê wan hebe. Ew ew heft kategorî hindê kes yanî ez gawa bi xwe li ser vî dixebitî min got ew çi ye? Yanî niha hemû hatine gotin heft yanî min heft coran dixwînim û kes nikare tiştekî dîke zêde bike. Xwe dibêjin na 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 xem naka. Ew rast heft in lê kesekî hunermend, kesekî romannivîs, kesekî Kunst, art dizane, her li çarçewê van heft kategoriyan de dikare tiştî nuh bidate derê. Yanî mîna elfûbê em dizanîn meselen îngilîzî 28 herfê wan heye lê ew qas peyv dikare çêbê jimareyê wan nehate zanîn. Yanî niha eger em bêjin meselen dictionaryê Michael Şayet 20 hezar peyv e berê 20 hezar peyv bû, salekî dî bike çend peyv zêde dibe. Dîsa her zêde dibe. Oxford eger 7000 peyv bê, salekî dî çê bê, mesela 4 sal berê peyva zoom nebû. Niha em li mesela Swêdî de dibêjin vîska zoom ma. Yanî bi zoom bi hewra peywendî çê dikeyn. Mesela 40 sal berê fax nebû, peyvê fax nebû. Faksek ji min re bişîne. Niha jî niye faks. Yani faks kon bû zanî e-mail hat faks nema. Û niha caran e-mail dişênin ji hevalan re bersîv nadin. Dibêjin WhatsApp heye ez taqin nakim e-mailê xwe çek bikim. Yani wext dixwazim. Dibêjim e-mailê Yahoo niha kem kes heye. Gmail heye. Yani ew teknolojî yani bi xwe re strukturên peyvên taze dêne û peyv ew peyv bi rastî li ziman zêde dibin û Hemû ew pêwî jî bi 28 herfan herfan letters da tête nivîsandin. Nav heft kategoriyê edebiyatê jî yanî mirov ew bêje ew çi dibêje depress bê. Hemû roman hatine nivîsandin li dunya meselen ez çi bikim roman romanê taze çi binivîsim. Na wisa nîne. Yanî hûn dibînin salê berê mesela romanûs xelatê Nobel girtin. Yani ew tiştekî taze ye wan heye dizanî. Yani bu bi rastî jî afirandin li edebiyat de ew e. Yani hem tiştên ku pêwendî wî bi rabirdû heye ew li edebiyat de dibêjin intertextuality mîna Kristeva dibêje ez ez qet nikarim tiştekî binivîsim her tiştê wî yekem bê yani qet nehatibe gotin. Lê ew tişt hatiye gotin ez ew çawa dibêjim showing not just telling. Û ew çawa dide me nasandin be berdengê xwe kesekî ku ew dixwîne yan dibihîse. Niha youtubekî hene yanî voice bi deng mixabin bi soranî hene zor in. Bi kirmancî kem e bi rastî min yanî Google kir kitêbên deng bi deng. Yanî niha tu biçî YouTubeê mesela binivîsî Mehmed Uzun romanên wî bi deng nayên. Lê bi soranî pir hene dizanî. Yanî ew jî derfetêke li li başûr çêbûye li rojhilat jî bi rastî pir mirovên me bi xercê xwe yanî bi alî bi înisiyatîvê xwe lewma dibêjim Vegotinnasî gerek bizanîn niha tenê xwendin nê yanî bihîstinî jî dibe û ew jî coreke li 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 teknolojiya niha. Niha ew Propp ne her heft kategorî heft karakterî wî jî hene û karakter yekî qareman e yekî yanî protagonîst, antagonîst, alîkarê wî, dijberê wî li li çîrokên Rûsî de ew lêkolîn dikir prîns hene ew prîns dêne wenda bûn kesek diçe wan dibîne enî şeytan heye kesekî xirab heye dîkotomiyê xêr û şer heye ew karakteran jî ew yenî polarize dike bi soranî dibêjin polên dike yenî ew kategoriya wan çi ye ew karekî vegotinnasî ye niha heft karakterê wî, heft çîrokên wî alîkariyê me dika ku hemû çîrokên Rûsyayê bi bi strukturê wan baş binasênîn. Niha eybekî wî dikarê hebe, ewî jî ew e ku klîşe çêbe. Klîşe, klîşe dizanin bi fransî jî yanî çarçeveyek saz be, yanî ew çi dibêjin flexibility li vegotinê de, li dahênan de, li afirandinê de biçekî buarê wî teng bê, kêm bê. Lê min got tenê kesek hunermend e ku ew der ew kategoriyan bişkîne, li van bête derê. û niha Propp her qala ew jî nake yanî ew çîrok çawa hatine gotin. Qala wî jî dika yanî tu dikarî yanî resîp mîna çawa xwarin çê bikin hamburger wisa çê dibe ew jî dibe tu gerek dixwazî çîrokekî biafirînî binivîsî gerek ew tiştan bikey wisa bike. Yanî zemanekî te hebe, qaremanekî te hebe, dijî qaremanekî te hebe, qareman li mal biçê te derê, li ser rêyê wî problem çêbin. Yanî gerek her dem action, action, action hebe. Û lewma dizanin yanî fîlmên action çima ewqas bala mirovan dikişînin. Çimkî mirov ji actionan hez dike. Ew jî yanî preskriptîvîş e yanî ew tenê deskriptîv nabêje wisa ye. Umrê xwe de em digot wisa dikarin binivîsînin. Yanî vegotinnasên baş ku lêkolîn dikin dikarin alîkariyê nivîskarên genc bidin ku hayê we hebe. Yanî Tolstoy heye, Dostoyevskî heye, Orhan Pamuk heye, Yaşar Kemal heye. Tu qet nikarîbî bibe Yaşar Kemal. Heger dixwazîbî bibe Yaşar Kemal, gerek li Yaşar Kemal yanî têpir bikey, biçê ew ber, tiştekî nû bînî. Û kesekî dî ku niha keke Seydo li Fransa ye û her kesî li Fransa bê Roland Barthes nas dike. Û Roland Barthes mirovekî ecêb e. Dizanin kitêbê Roland Barthes heye ne ew ê Roland Barthes. Yanî min ji vê kitêbê pir hez dikim. Yanî navê kitêbê min Haşim Ehmed Sade be. Û ji we re bêjim çîroknivîsêkî me yê Kurd heye niha li Swîdê dijî. Navê wî Seher Resa ye, Seher Resayî. Salên berê li gava û li Rojhilat bû çîrokek nivîsan çîrokên short stories navê wî nas Seher Resayî. Yanî min nizanim bi rastî min wî nas dikim min qet ji wî nepirsiye ew Roland Barthes nas dikir yanî memîkê wî kir an jî bo xwe lê yanî Roland Barthes kesekî wisa ye û dizanin teoriyekî herê benavbangê Roland Barthes mîna mîna şeytanê hatiye naskirin ew mirina nivîskar e û teoriyên wî li ser pleasure of text yanî em deqîq dixwînîn çêjê wî lezzeta wî çi ye ew jî pir giring e lê li ser narratologî jî li ser kodên narratîvê jî boçûnên wî pir hêja hene. Yanî Roland Barthes dibêje gaw em narrationek, narratîvek dixwînîn, hewcedariyê me bi komek kod heye. Me ew kodan ger nas nekeyn vê deqê, vê vegerandinê, vê vegotinê baş fam nakeyn. Yanî. Ew tiştekî balkêş e. Yanî gava dibêje the death of author mirinê nivîskarê manaya wî wek mîna strukturalîstek ew e ku Fîgaro ez dixwînim ew qet xemê min nîne İbrahim Seydo sala çend wî nivîsand û çawa nivîsand û wê rojê keyfê wî saz bû şerabê wî sor hebû yan spî ew ne giring e. Min Fîgaro dixwînim dizanî lê heger hindek kodê kulturî nizanim li wî baş fam nakim. Eger hindek hermenotîk nizanim nizanim tiştek enîgma hene tiştên hene yanî mîna metalok in metalok ew enîgmayan ez nas nekem nizanim kodê wî deşîfre bikim. Çunkî Barth dibêje her deqekî mîna guloleyek em dibêjin gulola yanî ben pet. Ew meselen ew jin eger hûn Homeros bête bîra we Penelope çi dike ew her roj diçine diçine ew guloleyekî wî dirêj heye her roj diçine ew xwazbênê wî hene dibêje ez wî tewaw bikim piştî re ez dizewcim. Çunki ew yanî Odîse ne li mala û xelk jina wî pir xweşik ew dibe dixwazin bê wî re bizewcin. Ew wan yanî dibêje ew biçinim gawa biqediye ez dizewcim. Lê şew ew helwe deşênê yanî dîsa sibe dest pê dike. Barth dibêje deq mîna wisa mîna ew tewn e mîna ew yanî ben şirît e û pirî aloz e. Rexnekarekî baş tê ew serê wî de vede dozê dikişê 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 manaya wî baş fam dike. Bo ew karî yanî to gerek kodên kulturî bizanî, kodên semantîk mana bizanî, kodên sîmbolîk bizanî yanî sîmbol pir pir girîng in. Niha ger Mehmed Uzun bête bîra we welatê çiyayê û welatê mezin, welatê mezin Tirkiya bû û welatê çiyayê kî bû? Welatê çiyaya bû, yanî welatê Kurdan bû. Yanî ew remz, ew sîmbol dizanin li ser vî hate muhakimekirin, tu çima wisa gotiye û çima wisa gotiye. Lê bi rastî jî yanî niha ew karê sensor û dîktatoran e kesekî li ser nivîsê xwe bidin muhakimekirin. Lê heger ez dêm li ser vê romanê nivîsandê û li pêşerojê jî de dîsan bixwazim binivîsim dibêjim du sîmbol hene li wê yanî pir sîmbol hene yekî welatê mezin e ew ji împeratoriyê re dibêje dibêjin mesela Tirkiye baş e yek jî welatê çiya ye ew welatê Kurdan e niha li vê romanê Bixtiyar Elî da min got yanî Akansu ew profesorê Tirkan ew kesekê ku dixwaze yanî Kurd qet tune bin Yanî şanaziyê mirovan ew e ew Turk bin. Û ew dixwaze lewma navê vî dagîrkirina tarîkî ye. Çiyayê wan, deştê wan, wirçên wan, pilingê wan, piling, mesela pilingekî heye li vê piling, tîgir. Ew piling digirin li Kurdistanê, dên li Ankarayê li zû dadinên û Tirkan diçin dibêjin ew pilinga tînî ye û ew dibêje ez vî girtiye, ew Tirk e. û wirçê kişîdegirê wirçên Kurdistanê li mala xwe da dinê li yanî zindanek ji vî re çêdike. Dibêje ew wirç wirç lê wir sîmbol e. Wirç nîşana Kurdan e û gerek bête dagîrkirdin. Gerek saykolojîya wî nemîne û ji kurên xwe re dibêje kurên min dizanîn ew wirç gerek dîwarek li navbera me û wirç hebe. Egîna wirç me dixwe. Lê em gerek wirç zindanî bikin, ew bête bendîkirin. Ew hemû sîmbol in. Heger me bixwazîn ji vê romanê ji romana Bextiyar Elî ji romana vî fam bikeyn, gerek ew sîmbolan, ew kodan bizanîn. Ew tiştekê ke Barth dibêje. Niha kesekî pir balkêş, pir pir balkêş li vegotinnasiyê de dîsan Fransewiyekî hêja ye. Hemû kes Fransî ne. Ew bandorê wan li ser Seydo jî heye li Fransa. Yanî min her dem narehet im çima Fransî nazanim. Jê ra jin e. Ew qas, ew qas teoriyê wî hene li ser vegotinnasî. Yanî bi rastî eger mirov hemû tiştên ji net dibêje baş nas bike mîna xwîner romana pir baş fam dike. Û baş dizane romannivîsekî serketî kî ye û romannivîsekî neserketî kî ye. Niha li Kurdistan pir roman çêdibin û mixabin yanî roman hene ez li ber karê xwe dixwînim lê piştî xwendinê dibêjim sê roj wextê min derbas bû û min tiştek jî hîn nebû. Û piştî re dilxweşiyê xwe didim ana tu tiştekî hîn bûy. Gawa mirov romanên xirab nas dike, romanên baş li çawê wî baştir xuya dikin. Yanî romanê xirab pir baş in bo xirab nîşandana xirabêtî. Ne diyalog heye, ne karakter heye, ne nasîn heye, ne vegotin heye. Yanî ez dibêjim yanî çîrokên me yê galerî pir balkêş in. Pir pir balkêş in. Yanî ew çîrokên li ser Memûzîn niha mamosta Michael li ba me ye li kitêbên xwe de li ser Memûzîn ew berşûnên çi dibêjin dewikî ko kiriye bi hew daye ber hew li kitêbê bi nav dengê wî mixabin her sal ez dibêjim mixabin ew kitêbî jî nehate çapkirin yani ew bêt yani commercial bête çapkirin têza wî doktora ew dirû li navbera wan hate şînbûn dibînîn ew vegotin ew çîrokên dewikiyê me çend hêja çend xurt in çend balkêş in lê niha roman dixwînî Yanî min paş xwandinê dizanim ew camêr ne qet romanek xwendiye, romanekî nek fransî, turkî jî nexwendiye. Yanî kesek romanê Yaşar Kemal bixwîne, Înce Memed bixwîne, yanî ew tiştî wisa nanivîsîne, ew çi ye ka ku tu nivîsandiye û li li başûrê jî hene. Yanî min kes nas dikim ji min re roman şandiye dela ez ew yekem romana min nivîsandiye. Piştî re min bi wî re min got tu romannivîsî baş kî nas dikey? Got piran nas dikim. Min got du romannivîsan bêje. Bi serê min zarokên min xwe dibêjim ew yek roman nas nivîs nas nedikir. Min got keke exir ew nabe birayê min. Tu yek roman nas nivîs nas nikey çawa roman dinivîsî? Baş e. Lewma jinet alîkariyê me dike. Ew romannivîsê xirab çi dibêje? Dibêje palewanî min zor aza bû ço şaxî bi hemû kes diwesta dujmin xwe li ber nedegir ew qet nabêje ew palewan kî bû kengê bû kîjan şax kîjan dujmin ew çima netirsiya mege mirov heye kes netirse ew çi mirovêke gelo Yani ew tarîk bê netirse, çiya bê netirse, wurç bê netirse, ew kesî wisa tune ye her niye. Yani min got General Andrê gawa qaçekî wî namîne û îşqê wî berê ew qas hevdû hezkirine ji îşqê xwe yê berê ew nemaye bi kesekî dîke ra zewciye lê ew karek dika îşqê wî berê ew ew çi dibêjin Dema ku demire ew axaftinê wan bi hewdû re yanî jeneralek demire û îşqê wî berê wî Nataşa hatî û bi hew re diaxivin. Yanî nêzîkkirdinî wan bi hew re ne ne artificial bi îngilîzî yanî destkirde. Ew qas hunerî ye tu bi rastî bawer dikî. Min got yanî min hîç jeneralên rûsî nas nakim lê ez Mîna be be General Andrê re jiya me. Ew gez pizmamê min e, nizanim çiyê min e. Çima? Çunke ew huner e. Niha tu eke pêşbergeyekî wisa saz key, gerîlayekî wisa saz key ke qet natirse, tu bi rastî xizmet ji gerîlaya nekirdiye. Çunke gerîla heger bitirse gerîlayekî baş e. Yanî qet yanî hetmen ew carek tirsiyaye. Û romannivîsekî baş ew e nebêje ew carek tirsa carek netirsa. Şerekî ji min re nîşan bide, li vê şerê de Yanî guleyekî bê ewasa derbas bê min bêjim a li jiyan da tiştekî ji wî re dilan accident. Heger ew sutfe ew rûdaw neba ew gule mîlîmetrêkî wisa nîzîk ba ew dimirt. Yanî teoriyek felsefeyek dizanî bê wê kes saetek bêje felsefeyê nizanim wisa heye wisa nîne. Bê vê karê xwe bê vê gotinê xwe ew felsefe ji min re dida xwe kirdin. Niha jinê pir tiştên wisa dibêje. Ew dibêje yanî tiştê ke me dibêjin gelo mimetîke ya dayecetîke. Niha her kesekî li ser bi gotin nasê dixebite gerek ew du peyv baş bizane. Mimetîk yanî teqlîd bike. Yanî ez gotinê wî nizanim actionê wî her tiştê wî teqlîd bikim î karakterek baş e î kesekî rastî. An jî li gotinê de li romanê de li vegotinê min de dengekî veşardî hebe ne teqlîdkirin mîmetîk yanî lasa bi soranî dibêjin lasakirdin î kesekî bê belku li hundirê re mîna hindek musîqa hene yanî ew goranîbêj goranî xwe dibêje li pişt ra dengek mîna kore tiştekî eger fîlmî jî bê meselen romanekî pir. tevlîhev bête mîna fîlm çêbike. Meselen çi dibêjin ew romanê The Heart of Darkness dilê tarîkî, dilê veşardî. Ew yanî gawa em roman bûte fîlm hindek car yanî fîlmsaz û bi rastî romannivîs jî nekare dengê karakterê eslî bi me re bigihêne, yanî karakter bi xwe bibêje. Dengek li piştê re dê. Ew şew hat, şevekî pir tarî, keştî diçû, estêre didirewşan, wisa yanî wisa dengekî veşardî. Ew corek li dayecetiyeke ew pir giring e. Yanî eger mirov bi şêweyekî çi dibêjin hunerî ew biaxivîne, biafirîne berdeng kesekî roman dixwîne an jî ew fîlm nêzê dike pir jê vî hez dike. Piştî re min got point of view yekem kes, duhem kes, sêhem kes hemû tişt dizane, kem dizane. Li pey li peyvên jinet de focalization heye. Yanî ew hemberêvî ye bi rastî. Yanî ew ton bi gotin kî dibêje ew em çîrok çawa dête gotin bextê wî çawa ye û ew pakêtê wî, sercemê wî, strukturê wî dikarê romannivîsek her tiştê wî yek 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 xweşik bin. Lê bi hevgirêdana wan xweşik nebe. Yanî ew jî ne ji vî jî yanî bîra wî jî dike. Li ser Mimesis min tiştê çend tişt got û yanî ew dramatize kirdin nîşandan pir giring e û hêdî hêdî li ser xwe yanî karekî romanî ew e roman gerek hezaran tişt nebêje action hebin lê hemû li xizmet yek tişt dabe yanî em piştê ra bêjin aha niha min em kes em karakter bi rastî baş nas dikim. Ew karakterekî mekanîkî niye, karakterekî diyalektîkî ye, karakterekî organîk e, karakterekî zindî ye. Û fokalayizenîşî min ji we re got, pir dirêj nekem, lê deng, ew dengekî dê ew ton dikarê çend kes bê, yek kes bê û veguhastina wî Niha tiştek li ser romanê Soranî pir dixebitim. Tiştekî pir balkêş ji we re bêjim. Nizanim ez dikarim bi rastî ew formule bikim an jî na. Dizanin li roman de diyalog, dialogizm, baxtîn pir giring e. Gav monologî jî me heye em bi xwe re diaxivîn. Yanî roman yanî dialogizm. Ew yanî modernîzm. Mîna Milan Kundera dibêje, ew diyariyê here giringa edebiyata moderna bi mirovan ku em fêre diyalog bike. Hinek li li komelgeyê mirovan de diyalog heba jiyan wisa naxweş nedebû. Ew qas şer û tîş ew wekû diyalog niye. Loma Kundera bi başî dibêje ruha, ruh, ruh, ruhê roman hatiye kuştin. Gawe li wî dipirsin roman dête mirin, yanî roman dimîne, roman miriye. Dibêje ez nizanim, niha roman nemirdiye û li pêşerojê de dibên nemirê, lê tiştek hatiye mirin. Ew jî ruh, ruhê romanê ye. Ew ruh çi ye? Ew diyalog e. Niha li romanên Soranî de bi rastî mîna tiştekî giştî ez dibêjim diyalog li romanên Soranî de pir ecêb in. Yanî mîna formalîte nivîsandinî jî. Hûn dizanin eger bi îngilîzî dinivîsînin ew elametê xet, xetê xetekî wisa dikişînin ew yanî kesek diaxive. Niha bi Soranî bi rastî ew yanî meselen wisa bêjin. Ez pir baş im Seydo got hemû rojê min dixewim. Yanî pir baş im Seydo got berê nabêjim Seydo wisa got. Dibêjim pir baş im koma Seydo got û koma dibistim piştî ra dîsem ên dewam dikim. Çi çima wisa dikim? Gaw ew xet dibêjim yanî ew qiseyê Seydoyê dibêje û piştî wî ra dîsan xetekî wisa tu ne başî Haşim got. Bi Soranî dibêjin Haşim got tu ne başî. Gawa tu bêjî Haşim got tu ne başî ew teknîka gotinê xet flash û nayate çêkirin. Û gawa ez romanekî na romanekî Swêdî ez berdigerînim ew ez wisa dikim dibêjim ez her roj disme bazarê Himdad got ji min re rexne dikin Kurd wisa naaxivin Kurd dibêjin Himdad got min dibêjim keko ji rajine dibêje تو سێ جار جۆر چوار جۆر پێنج جۆر دەبێژی دەکاری ببێژی سەیدۆ چی گوت خەت ئەس هەر ڕۆژ دەچمە بازار ناوێ تۆ چییە؟ ناوێ من سەیدۆیە ڕاست ڕاست ناوێ تۆ چییە؟ ناوێ من سەیدۆیە پرسیار پرسی. Navê tu çi ye? Min pirs kir. Navê min Seydo ye. Seydo bersîv da. Ew dibêjin Kurd wisa nabêjin. Û çawa wisa nabêjin? Jê ne dibêje ew pasîv corek e. Gawa tu dibêjî quotation direct corek e. Indirect corek e. Indirect tagged corek e. Indirect untagged corek e. Yanî her ka hemû cor veguhastinên van yanî hûn piştî re min ew dişînim hûn dikarin bibînin. Yanî ew e mêze bikin. Bandorê wan li ser xwêner corek e. Yanî bandorê wan single ended, double ended, single ended intrusive yanî ez bêjim min pirsî ji Seydo ra navê wî çi ye û Seydo ji kirimê xwe ra ji min ra got navê wî Seydo ye ew bandorekî taybet li ser xwendevan dêne û navê te çi ye? Min pirs kir. Navê min Seydo ye, Seydo bersîv da. Çend roj berê ez pirsyarekî pir giring kir û kesê bi giringî bersîvê min da. Ew jî bandorekî heye. Yanî ji net hemû ewan destnîşan dike. Û ew ji me re dibêje gawa em vê karan dibêjin mêze bikin What's your name? Temla, Telma. What's your name? Mario asked her. It is Telma. He replied. Hemû ew indirect speech. Yani ew ez yani daxwazê min ew e li malê ji wan baş mêze bikin û bidene berhew û gawa romanekî dixwînin mesela romanê Helîm Yûsif dixwînin ya Can Dostî dixwînin bêjin bi rastî ew her corek ji min re qal dikin an jî du cor an jî sê cor û dizanin roman cîhanek e cîhanekî mîna jiyanê min ez niha 60 salî me 60 sal Jiyanê min her salê cûrekî bûye, li hundirekî, li welatekî, astê zanînê min hatiye guhardin, reng û rûyê min hatiye guhartin, axaftinê min dête guhartin. Û ger heger tu min wek mîna karakterek ji kesekî re didê nasandin, gerek ew guhartin yanî bête xuyakirdin. Çunkî karakter ew kes e ku guhartin di jiyana wî de, di romanê de bête xuyakirdin. Niha eybekî mezin li romanên me de Ew romanê Bextiyarî ji min got, ew e ku hemû kes mîna hewdû diaxivit. Kurdî heman mîna hewa. Yanî heger kesek, yanî ez niha romanekî Swêdî wir digerînim, navê wî nabêjim, ew surprise dibe hêvî dikim payîzê tête der û bi rastî jî ew wextê min digire çunkî ew bi îngilîzî jî hate wergerandin û Swêdî wî dixwînim piştî re îngilîzî û dibînim Yani ew du du şît ecîb in mîna hewdû nîne. Û dizanin Swêdî û Îngilîzî pir li hewdû nîzêk in. Û ew ez difikirim Xwedê ew dibête Kurdî, ferheng ciya ye, axaftin ciya ye, terminolojî ciya ye. Ez vî çawa wir digêrim? Yani pir peyv tune ne, wişe tune ne û karakter axaftinê wan. Dizanin qala kengê dike? Qala sedsalê hejdehan, 1760. Hî ku ye? Hî Danmarkê. Yani kesekî ku ew hin hin roşeng enlightenment yani qala Volterî dike. Volter karakterekê dibîne. Volter bi padşaya Danmarkê re pêwendî heye. Name ji vî re dişîne. Û ew name hem rast in hem ne rast in. Yani hindek name hem bi rastî pêwendiya Volter bi padşaya Danmarkê re hebû. Volter bi padşaya Danmarkê dikut ez stêreyê Bakur. Ew de direwşe. Ey Xwedê ez axaftinê Volterî niha ez Kandîda Volterî dixwînim bi kurdî tune ye. Heger ew heba min fam dikir zimanê wî bi kurdî çawa dibû. Ew niye. Dibînin navbera ziman û vegotinê û Volter û padşa û vezîrên wî û şera navbera Enlightenment, roşengiran, ew kesên ke mîna şorişgêrên vê gavê bûn û kesên ku tarîk kewneperest bûn, kewneşop bûn, navbera wan çawa bû û karakterên serekî çawa dibin. Ew hemû hewcedariyê me bi zanîna çawa paşa çi got, şair Fredrîke Danmarkê çi got, ew di bersîva xwe de bo Voltaire çawa nivîsand û romannivîs van tiştan çawa qal dika ji me re. Heger ew huner nebe ez çima biçim romanên Swêdî bixwînim bo vê tiştê. Ez diçim tarîxê vê gavê dixwînim. Pêwendiya Voltaire û Diderot bi Danmarkê sedsala hejdeyan çî bû? Û baş dête xuya kirin. Lê ew roman hûn bawer nakin. Ez dibêjim niha ew hawîn ew tercüme diqedê. Xwedê ez payîzê çi bikim? Ew roman namîne bin bixwînim. Ew qas çêj û yanî mîna Barth dibêje the pleasure of reading. Ew plot jî çi ye? Yanî tewn, ew bi soranî dibêjin tewn, ew tewna romanê pir pir giring e. Jêne di ser wî lêkolînê wî heye, ew tewn çawa û karakter çawa karakterên yanî navbera ew tiştên jênet dibêje û karakterên probe û tenanet hîn Teodorovê jî min ji bîr kir basa Teodorovê bikem ew jî mîna Rûsiyekî yanî equilibrium ew bi latîn yanî balans ew dibêje gawa em romanek dest pê dikeyn balansek heye dunyayek heye hêdî hêdî ew balans têk diçe karakterê me problem ji wî re çêdibe û hêdî hêdî em diçin em diçin ew balans dîsan bi dest tênî yanî ew dikare bi bêbalansî dest pê bike û balans çêbe ditane balans hebe piştî re bêbalansî çêbe ew balans û bêbalans equilibrium pir giring e ew ew miadile bi erebî dibêjin equation bi îngilîzî dibêjin ew equation navbera wan çawa çawa dibe ew li Teodorovî re û li Jênetî re pir balkêş e em ew bidêne berhew ew kesên ke tekst dinasin nerêşin nerêtîv nas dikin çawa wan didine berhew û bestênê wî bi soranî dibêjin settingî wî cihê wî dîroka wî ya niha em mesela Dimdim romanekî me yê Erebşemoyê dîrokî ye bes dizanin çende şaşetî heye yanî ew romanekî pir xweşik ez wî pir hez dikim Xalo Lebzêrîn rastî heye lê bi rastî ew yanî Marco Polo li wê de heye Marco Polo ew wê gavê tune bû yanî ew nabe wisa be gerek corek li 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 çi dibêjin lojîka vegerandinê hebe bi taybetî di romanên dîrokî de û cografyayê wî yanî gawa em Dimdim dixwînîn mirov dizanê niha Dimdim şoneke li heye bi rastî û Sefewî wê gavê hatin û Xalo Lebzêrîn ew rastî ye lê niha jî hemû Wirmê û hemû Kurdistanê hîsê bikey mîna ew Dimdim nabe ke Ereb Şemo yanî de date nasandin. Ew mîna Pentagon xwe ya dike. Zanî yanî cografyaya wî dikare mirov tûşî şaşetî bike. Niha li edebiyat de tiştêk heye exaggeration yanî mezinkirin hyperbole tiştek mezin dike. Lê ew jî gerek lojîkekî wî hebe. Heger lojîk nebe yanî rêk ji mirovên xwener de xwendevan re problem çêdibe. Û ke yanî ewe çende guhartin çêdibe, çende guhartin çênabe û çende yek kes û du kes û sê kes û çar kes û climaxê wî. Niha li vegotinên klasîk de climax pir giring bû. Niha keke Seydo li Fransê Guy de Maupassant nas dike û romanê Necklaceê hetmen yanî çîrokê wî hemû kes nas dike. Ew li aliyê climax pir giring e. Çunkî Hemşeriyê min e jî mamoste. Ez jî ji bajarek Ji Rûwanê bû. Erê. Pir pir balkêş e. Ew yanî tu dixwînî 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 piştî re a ew necklace ew gerdenbend ew fake bû dizanî yanî piştekî mirov dikeve dikete erdî yanî mîna mîna komîk dibe mîna trajîk dibe. Niha li romanên modern de li romanên vê gavê de ew climax ne wisa ne yanî ez bixwînim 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 çi bê me xware. Dikare climax li li yanî seretaya romanê be. Karakterê me bête kuştin. Wisa hate kuştin. Û hemû roman 700 lapere dixwînî ew çawa hate kuştin. Yanî li li Orhan Pamuk de ew heye meselen. Yanî navê min Sore ye, em dizanîn karakter wenda ye, li sereta ra dizanîn. Lê hemû roman ji me ra dibêje ew çawa wenda ye. Û ji navî çi dike yanî ew qala yanî karakterekî ku dizanîn bi serhatî wê çi ye. Niha li Kurdan de tiştekî balkêş heye dibêjin ez nabêjim ew roman qala çi dike çunke eger bêjim kes naxwîne. Na ew wisa nîne em hemû dizanîn Tolstoy basa çi dike lê çima dixwînîn? Çunke xwendin pleasurekî wî heye. Em bi xwendin re mezin dibin, em bi xwendin re hîn dibin, em bi xwendin re yanî mêjiyê me form digire. Ew pir balkêş e. Lewma ew du referens pir giring in. Yani ew Manfred Can A Guide to the Theory of Narratology. Bi îngilîzî heye, nizam bi rastî bi kurdî dizanim niye. Û kitêbekî hêsantir, pir hêsantir, hî Peter Barry ye, ew îngilîz e û kitêbê wî li Manchester hatiye, Manchester University Press çap kiriye. Yanî feslekî wî li laperê 222 an ta 270 re li ser narratolojiye yê Peter Barry pir pir baş e. Yanî taybetmendî ew kitêbî Peter Barry ew e bo xwendkarên dewrê bakalorosê ew pir baş dibêje narratolojî ew e, narratîv ew e û narratolojîst rexnekarekî narratolojîst çi dika? Dibêje bisekine bisekine yek gerek tu wisa bikî, du gerek tu wisa bikî, sê sê. Ez yanî pêşniyarê min ew e ew bête xwendin ew referens heger îngilîsî baş dizanin heger na yanî hûn duaye bikin wextê me zor be û kesekî mîna keke Seydo yan beşdarvanên din ku niha hene îngilîziyê van baş e heger bi erebî tirkî jî hebe ew bikene kurdî bi rastî yanî heger hemû kitêbî jî nekene neken ew ew chapter bikin chaptereke 222 ta 270 35 40 lapere û wisa ez spasiyê we dikim bo guhdariya we û nizanim rewşa we çawa ye hûn westiyane an jî pirsê we debe ya nabe ez keyfxweş dibim heger bikaribim bersîva pirsên we bidim. Gelekî spas ji we re û ji guhdariyê we re. Gelek spas mamoste saeta te xweş mandî nebe. Bi rastî babetên ku te gotin ji bo hemû dersên li ser wêjeyê û wêjenasiyê dersên bingehîn in. Ewan babetên bingehîn in û destxweşiyê li te dikim ji bo ber bi hev ve anîna ew hemû mijaran ku te min çend ji bo ku bîra hevalan ve were min not girtin ji bo ku ez bibêjim bê mamoste behsa çi kir. Behsa wêje û têkiliya rastî û xeyalîbûnê û fîktîfbûna wê ku Orhan Pamuk gelekî behs dike di pirtûka xwe ya romanivîsê Saf û Dilovan ew şeş dersên wî yê Nortonê ku gava ku li Amerîkayê bû dabûn di wan de gelekî bi zelalî ew ji ser disekine. Bibûne kak Seydo ew kitêb ew kitêb Orhan Pamuk bi kurdî soranî heye. Erê min jî ew kiriye kurmancî. Ew çap pir baş e. Ew xemê me tune niha. Bi pêşanî ew kiriye soraniyekî pir baş li Tirkî re. Erê min jî kurmanciya wê amade kir. Pêş du salan çap bû weşanxaneya Rûpelê çap kir. Destê te xweş, destê te xweş. Xweştir spas. Te behsa fêrbûna ji wêjeyê kir ji ber ku weke ku Roland Barthes digot erê wêje çêjekê tamekê dide mirov lê te behsa fêrbûna ji wêjeyê jî kir te got ez dikarim piştî xwendina û bîranînên ji mala miriyan ya Dostoyevskî ez dikarim bi saetan li ser Rûsyayê bipeyivim. Mesela ewa çendî girîng bû nimûneyek gelekî xweş bû mala te ava. Têkiliya fêrbûyînê bi riya avakirina çîrokan ve hingê karê wêjeyê ne ew e ku çîrokan bûyeran ji me re bibêje. Armanca wê ew e ku tiştekî jî ji me re bibêje. Peyamekê bide me. Weke Victor Hugo digot karê romannivîsan ew e di sala 1826 de di gotareke xwe de di kovara La Muse de hatiye çapkirin di wir de dibêje dibêje karê romannivîsan ew e ku rastiyekê di nava çîrokeke balkêş de dibêje ku me nîşan dabû ku eynî têgihîştin li cem Ehmedê Xanî jî hebû dibêje şerha xemî dil bikim fesane zînê û memî bikim behane. Yanî ez ez ê a dilê xwe ji we re bibêjim lê ez ê di ser çîroka Mem û Zînê re behsa ya dilê xwe ji we re bikim. Ew te ba pir baş bal kişand ser gelek spas. Te behsa Dostoyevskî psîkanalîzmê kir ku gava ku ew pirtûka wî hate nivîsandin Freud hê çar salî bû. Ji xwe Freud bi xwe li ser malbata Karamazov tu dizanî nivîsand li ser Patrîsîdê nivîsandiye û dibêje ez fam nakim çawa dehayeke wiha yanî ew qasî zîr û jîr û zana ye çawa di nava milê îdealîzmê de wenda bûye. Dibêje ez tênagihîjim. Yanî yekî mejî ew qas dixebite û Nietzsche bi xwe jî di nameyê xwe de behsa wî dike ji ber ku dewleke li ser nihîlîzmê xebitîn, li ser nihîlîzma di nava sûc û cezayê de ew sûc û ceza û Raskolnîkova Dostoyevskî Çima bû bingehê faşîzma Ewropî û Hîtlerê? Têdî ew têkiliyek gelekî ecêb e ku gelek dîroknas îro ji behsa wê dikin lê tevî feqîrê Dostoyevskî eleqeya wî bi faşîzma Hîtler tune bû, berî wê bi şêst heftê salî bû lê problem ne ew bû. Nietzsche gelekî ji Dostoyevskî îstîfade kiribû. Ji Raskolnîkov bi çima wî mafî di xwe de dibîne ku biçe kuştina wê jina pîr, ew pîrejina ku. Bi kêrî civatê nayê lê êwî ew xort e, ciwan e û hê jî li ser xwe ye, dikare baştir bi kêrî civatê bê lê perî wî tune ye, perê wê pîrejinê heye. Wî mafî di xwe de dibîne ku wê jinê bikuje û pereyê wê dewlemendiya wê bistîne. Ew nîhîlîzma ku Raskolnîkov temsîla wê dike gelekî bandor li Nîçs kiriye ku Nîçs bi xwe wek bavê nîhîlîzma felsefî tê naskirin. Ew bi xwe di nameya xwe de ji hevalekî xwe re dinivîsîne dibêje tu Dostoyevskî nas dikî lo? Dostoyevskî ew kes e ku di warê psîkolojiyê de, saykolojiyê de kes nîne ku bi qasî Dostoyevskî ez ji wan fêrî tişta bûme. Ku bi vî awayî têkiliya xwe Dostoyevskî datîne, em dizanin Heidegger jî gelekî di bin tesîra Nietzsche de mabû û paşê felsefeya almanî ya pêş şerê cîhanê yê duyem jî xwe li ser wan ava dikir. Ew jî têkiliyên balkêş in ku mirov dikare di wêjeyê de ne tenê çîrokek e. Wiha bibîne ku atraktîf be, tenê sebra mirov lê were. Wêje ne tenê ew e. Te pir xweş bal kişand ser. Te behsa şêwezarên vegotinê yên bingehîn kir. Kesê yekem, kesê duyem, point, point of view ya ku Forster behsa wê dikir. Te nimûneya Mihemed Mikrî da ku gelekî girîng bû. Ez bînim bîra te, ji ber ku em bi hev re bûn wê çaxê gava me behsa wê kir sala 2011 em li Culemêrgê bûn tê bîra te bi Husên Arif re me behsa wê kir. Rast e, rast e. Ew dengê ba min maye. Tu pirs kir de ba min deng maye, dengê Husên. Qeyd kiribû, te ew qeyd kiribû, rast e. Ji Husên Arif pirsîn min got te Michel Butor xwendiye yan na? Sekinî kaş bû bê çawa kurmancek wê çîroka wî dizane çîroka Kaniya Rehman. Rast e. Min jê pirsî min got te di Kaniya Rehman de bi kesê duyem nivîsandiye, tu dibêjî tu yê wiha bikî, tu diçî, tu filan bêvan. Min got ev teknîka Michel Butor e ku di 1953 de romana La Modification nivîsandiye, yanî Modification bi îngilîzî, Modification nivîsandiye, yanî guherîn. Û di wir de bi kesê duyem behs dike, got rast e wê dewrê me Michel Butor xwendibû. Yanî gelekî bin bandora wan de diman. Ew jî nimûneyek balkêş bû, min romana Mihemed Mikrî nizanîbû, mala te ava. Te ew jî fêrî me kir. Bi xêra te em kurmanc jî em fêrî tiştên nava wêjeya soranî dibin. Her wiha bi riya Saussure û Barthes û êdin ve te behsa rola zimanî ya di wêjeyê de kir. Strukturalîzm û formalîstên rûs te behsa wan kir. Em çi fêr dibin? Tu zanî mamoste, em fêr dibin ku ji Homeros û heta nuha karê wêjeyê rewşên mirovahiyê ne. Rewşên mirovan yê di nava civatê de. Ya ku wê ji dîrok û mêjûyê cuda dike jî ew e. Ji ber ku dîrok û mêjî behsa bûyeran dike. Lê belê roman behsa mirovan di nava wan bûyeran de dike û bi şêwezarê xwe yê vegotinê ve behs dike. Hingê weke ku formalîstên rûs û strukturalîst bi taybetî Roland Barthes li ser kodên nivîsê xebitiye, mirov li wê ji xwe dipirse ka gelo ya ku di vê metnê de nehatiye gotin çi ye? Hingê pirsa ku li gorî min ya girîng ku te xwest em werin ser wê, Ya girîng ew e ku mirov metnekê, deqekê, tekstekê ne tenê bi wateya xwe ya yekem vedixwîne. Di nava wê tekstî de gelek tiştên din hene ku nehatine gotin lê belê pê re diyar dibin. Carna nivîskar dixwaze ku em wan tiştan bifikirin, carna beyî xwe nivîskar dibêje û li cem ew stimulation çêdibe, li cem xwendekaran, xwendevanan ew tişt çêdibe û te behsa girîngiya diyalogê kir, ez wek te difikirim. Berê gelek caran min digot û xelkê digot yaw Brahîm Seydo gelekî qurre ye û romanên kurdî neecibîne û filan bêvan. Welleh êdî ew ê ser te jî bibêjin. Ji ber ku diyalogên di nava romanê kurdî de gelekî gelekî qels in û ew nimûneyek te da gelekî balkêş bû te got romannivîsekî romana xwe şandiye min jê re gotiye baba roman were nayê nivîsandin. Yani te hiç romanê romannivîsan nas kiriye lê wî gotiye na wele ez nas nakim. Ya jî te got canê roman nexwendine jî radibe romanan dinivîsine. Ew di nava kurmanca de jî gelek e. Îcar cem kurmancan tiştekî din heye. Kurmancên nivîskar yê romannivîs roman xwendine lê belê jê fehm nekirine. Ew jî muşkileyeke me ya dîn e. Tu dizanî berê min gelekî behsa wan kiriye, min di gumanê de jî pir nivîsandiye. Yani ez dizanim wî camêrê ku ez behsa wî dikim pir roman xwendine, ez wî nas dikim. Gelek xwendine. Lê ew bi xwe nizane romanan binivîsine û xwe li serê romanê kiriye emel. Her sal mecbûr e romanekê binivîsine. Her ji du salan carekê mecbûr e romanekê binivîsine. Lê dîsa jî romanên wî ne tu roman in. Çima ne tu roman in? Ji ber ku ne vegotin tê de heye. Ne diyalog, ne leheng. Çîroka xwe ji bîr dike. Mesela dibêje Seydo çû sûkê, paşê tu lê dinêre Seydo li malê ye. Dibêje heyran Seydo çûbû sûkê, çi bi serê wî dihat? Ka te çima ew anî malê em nema zanin çi pê hat? Çima çû sûkê? Çima girîng bû ev? Te çima behs kir? Yanî ew tiştên ku te di ser Gérard Genette re behs kişand ser tev ne. Yanî ew tevna yanî struktura tekstê li cem tabî. Mirov nikare bêje hemû romanivîsên Kurd, lê di piraniya romanivîsiya Kurdan de ez bêtir ser a kurmancî dipeyim, wek tu ji nimûneyên soranî didî, li cem romanivîsên Kurd yên kurmanc mixabin tevn nehatiye famkirin ku ew jî pirsgirêkeke me din e. Gelek spas ji bo van babetên ku te got, min xwest wiha bi kurtî bînim bîra hevalan. Hevalên ku dixwazin tişta bibêjin, mamoste Tengezar ez bawer im mafê axaftinê xwestibû. Ne wiha mamoste? Belê, pêşî mamoste Tengezar. Kerem ke mamoste, fermo. Dem baş. Dem baş mamosta. Haşim pir pir ez kêfxweş bûm bi rastî babetek pir giring e û pir jî weke ku Brahîm gotî dîsa ez ê bêjim Brahîm her tişt got. Wekû Brahîm gotî pir giring e ji ber ev ev bi vê sîstemê yek fêrî nivîsandinê bibe sîstema ku ew dibistanin yan jî metod hinek dibistan hinek metod in yan ew ku strukturalizm metoda belkî ne dibistana wexta ku yek fêrî wa bibe gelekî baş e. Te behsa ez ê behsa sê tişta bikim behsa Vladimir Prop bi îngilîzî ez behwer dikim û pirtûka wî ya Morphology of the Fairy Tale ez bihema ew heft ew heft tîpê wî hene lê sih û yek fonksiyon hene min nivîsan ez ez dikarim eger tu bixwazî pişta ez min min bi bi îngilîzî min danîne lê bi kurdî jî carekê min nivîsan ne yanî kurdiya kurmancî min nivîsan ne ev yek ez li slaydan de heye mamosta yani ez dibê bir kir bê ew fonksiyon gelek spas Aha tamam. Morphology بله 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 أنا بعربي بجني بنية الحكاية الشعبية. فولكلور اه فولكلور تشيروكي فولكلور او تنها براسي دوا هفته و دوا سهو یک فونکسیوناتا یک هەمە هەمن دکارێ هەمی چیرۆکێ دنیای شرۆڤە بکێ bi şêweyekê giştî ev pir giring bû bo min Tişta dî jî ya te behsa Gêdî Mobasan kir. Ez dixwazim bên me bîra wa tu Ibrahîm Hevdû jî Gêdî Mobasan Claude Levi Strauss li ser çîroka wî nivîsandiye. Ew çîroka wî ya ya ku wexta ku keça keşê dil dikeve yekî û dixwaze li xwe herê bikuje ew jî diçê li ber çem dinya xweş e û bihar e û ew li ber çema dengê çûka tê dengê ava tê wa û dibînê ku hevdû maç dikin dibê ma ne guneha ev bêne kuştin vedigerê. Ew bi rastî di wê narasyonê de di wê vegotinê de yan verêjiyê de ez xwe navê wê verêjî dibêjim ji ber wekû nivîsandin û wekû xwendin jî gelek cara gotiye lê Ibrahîm û û hemî jî ez bawer dikim vegotin û vebêjî dibêjin. Ne wilo Ibrahîm? Vebêjî dibêjin bi her hal wilo ew gelekî giring bûn bo min ew şêweyên ku yek bi wê dikarê bike yani kêm hem wek Roland Barthes gotî xweşbûna tekst bidê xuyakirin hem jî ew pirtûka pirtûka Roland Barthes yek heye nivîsandin di digriya zero de. Ew jî bê xuyakirin. Lê Roland Barthes pirtûkeke pir pir hêja nivîsandê di aliyê derwazeya şirovekirina strukturalîstî ji çîrokê re. Pirtûk bi erebî li cem min ez fransî nizanim min bi îngilîzî jî xwendiye û bi almanî jî min xwendiye lê min bi erebî jî xwendiye Doktor Munzir Eyaş di vê dê de bi rastî behsa xal nadikê te behsa geleka kir lê ew ew belkî erebiya te baş e ne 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 baş e zor. Erebiya zêdetir ne nam. Erê Ez ez Erebiya fusha baş e te baş kir te baş kir lê bo min tiştê ku herî belkêş wexta ku te behsa navîçe Julia Kristeva kir û ew Pirsa tekstolojî li ber min diyar nebû. Xêr bû yanî ew yanî tekstolojî wexta ku yek behs dike wekû wekû dibistan wekû zanist bêguman narasyon, narration, tê de heye û roleke jî gewre ye yanî wexta ku behsa komparativ û û intertekstuelîtî û hevheyber ez xwe navê wê hevheyber dibêjim ez nizanim Brahîm ew çi Têgihê lê ji zû ve min ser nivîsandiye sala notî ve ez heyber bikar tênim. Heyber ez tekst bikar tênim. Hev heyber intertextuality yanî pêk Ew bi rastî min dixwest ku zanebûna min jî li ser wê kêm e. Min dixwest ku behsa Julia Kristeva û û tekstolojiyê û girêdana wê bi wan wan şêweyên narasyonê re min dixwest ku ez wê zanibim ji ber ji min kêm bû tiştê ku ji yekî kêm e yek dixwazî bizanibe û ez gelekî ji te fêr bûm bi rastî. Tiştekî dî ku ez bibêjim Bahwer bikim ya Mihemed Mukrî ew pirtûk min xwendiye min Mihemed Mukrî jî carekê behsa wê ji min re kir rehma Xwedê li bê em li Akrê bûn behsa wê wê çîroka xwe ji me re kir û behsa ku xelkê ew kuştî û dixwest ku wî bikujin û Mam Celal gelekî berxwedan kir ew lê Mihemed Mukrî bi rastî ew jî û çi xerîb yekê romanivîsekê ji bilî Bextiyar Elî nizam çi xerîb Cebar Cemal Xerîb. Cebar Cemal Xerîb bi rastî min pirtûkê wa xwendine yê her duwa jî û yê Zana Xelîl jî yê ku romana wa dinivîsin. Bi rastî di serdê de ez dixwazim bibêjim ne gelekî zêdey yani Bextiyar Elî ez ev romana nû nexwendiye lê romanê yê bi Almanî jî yê Soranî jî min xwendine. Yani gelekî ji yê me kurmanca Yani duê duê asteyê de ne di di şêweyê vehûnanê de di şêweyê vehûnanê de duê asteyê de ne lê tişta ku bin bo min balkêş vehûnanê de ku belkî yek li ser wekû wekû rexnegir rawestê ew te behsa zimbolîk û zimbol û wa kir ew bi rastî gelkî giring in. Te behsa romana Ozon kir û û ew hevdu zimbolê ku bi kar anîn welatê biçûçik û welatê mezin bi rastî ew gelkî giring in. Yanî ne tenê di romanê de giring in, di edebiyatê timamî de giring in. Lewra jî ez carna ez ê Di vê dê de hinekî ne weke te û Kek Îbrahîm bifikirim. Yanî di romanê de ne şert e tu behsa tişta jî bikî. Yanî gelek romannivîs hene, ez dikarim bi taybetî romanê Fransî jî vê dawî hene ku ew yan jî yê Ereb mesela yekî weke Edwar Xelat wa heta Selîm Berekat wa jî wexta ku behsa kesa nakin behsa bûyera dikin yan jî di hundirwê ziman Ziman bo wan sereke ye. Bêhtir ji bûyerê jî û bêhtir ji yê dî jî. Tevlo em dizanin dem giring e, cih giring e, naverok giring e ew lê ew di hundirwê ziman de vehûnana xwe dikin. Yanî ew estetîka ziman li ba wa, estetîka vehûnanê asteya ziman e. Ne asteya bûyerê ye ya action e ya accident e. Spas. Gelek spas mamoste. Gelek spas mamosta Tengezar. Navê te pir xweş e mamosta Tengezar. Biçekî mirov depressed e be Tengezar. Mirov dixwaze berfireh be. Lê nî navê dizanî ew çîrokekî pir balkêş li ba Kurdên me Soran heye. Mamostayê min tu nas dikey. Ew şairê me mezin bi hejar re. Ew yanî du şairên pir pir giringên ew ez ji wan re dibêjim şairên transition. Yanî ew ne klasîk in ne modern in. Yanî hem klasîk in hem modernîş in. Ew dibêje li Başûr carek min bi çend şairan re peyvîm yek navê wî bêmar bû. Bêmar yanî nexweş. Yek navê wî zindan bû, yek navê wî zamdar bû. Min got ew xestexane an jî yeketiye nivîskaran e. Niha tengezar yanî ew jî sîmbol e mamosta zanî yanî eger kesek fam neka dibêje çima navê mirovê tengezar be. Lê min berê jî navê cenabê te min bîstiye û bi rastî jî wê navê hez dikim. Yanî ew beşek li dîroka yanî neteweyê me ye. Yanî jiyana me zara me teng dikin zanî û Ew yanî silav ji te re spas bo têbîniyên te. Niha li ser ew tiştên te got mirov dikare pir biaxive. Yanî tiştekî me heye balkiştî romana Kurdî. Niha li vê romana Kurdî de romana Kirmancî, Soranî û çend romanê me Zazakî jî hene. Û niha min çend kes nas dikim bi Hewramî jî dinivîsînin. Ew yanî tu nikarî bêjî ew ne Kurdî ye, ew jî Kurdî ye. Baş e. Lê taybetmendiya yanî siyasî û civakî û nasnameyê Kurdan li çar beşên Kurdistanê û tu berê xwe bideye taybetmendiya realîzma sosyalîstî Ereb Şemo û çî li 1930 an. Yanî romana Kurdî û beserhata wî. Mîna beserhata Kurdan e. Yanî Mihemed Mukrî çawa dinivîsand, Bextiyar çawa dinivîsîne, Cemal Cemal Xerîb çawa dinivîsîne. Yanî ez dikarim bêjim, yanî ew tiştekî ecêb e, yanî bi rastî mebestî min tune ye ez ji xwe tarîf bikim. Min yanî kem romanên Soranî heye nexwendibin. Û Kirmancanî jî yanî min hemû romanên Candost xwendiye û ser vî nivîsandiye. Hemû romanên Helîm Yûsif xwendiye û nivîsandiye. Hemû romanên Mehmûd Uzun xwendiye. Niha Yaqûb Telebenî min hemû nexwendiye min pir hez dikim. Yanî seviyekî wan ê ecêb heye. Yanî Telêrmenî ji min re. Ela Seydo li wir ez nabêjim baş e ne baş e romanên wî jî xwendiye. Lê pir cewazî heye navbera romanên me yê başûr û tenanet romanên me yê rojhelatî jî. Romanên me yê başûr ecêb in. Min digot çima ew qas yanî ew hemû derdên me heye li ser derdên me xwe nanivîsanin yên realîzmê cadûyî mîna Amerîkayê Latîn dinivîsînin. Min got belkî ew li mîna ereban binivîsînin. Min piştî re ser ereban xwend bi rastî romanên erebî. Piştî min Selîm Berekat bi Swîdî xwend. Yanî çimkî min bi erebî nikarim bixwînim. Du romanê wî bi soranî hatine wergerandin bî lê pir baş nîne. Lê du hevalên min ku profesorên erebî ne romanên Selîm Berekat dikine Swêdî. Heta niha pênc romanê wî hatiye çi dibêjin kirine Swêdî û bi rastî balkêş in. Na tiştek te got ziman ziman estetîks. Min nizam çima te got bi me re hewparnî ez û ez bawerim Seydo jî wisa difikire yanî gawa dibêjin edebiyat min got em nabêjin dîrok. Tenanet li dîrokî jî de yanî ez yek kesekî ke hez dikim li siyaset û aîdeolojî û dîroknivîsî de Trotskî Leo Trotskî. Trotskî sê bergê wî heye li ser Rûsya, tarîxê Rûsya. Lê ew mîna edebiyat e bi rastî, ew ew qas xweşik dinivîsîne. Yanî kesek dîrok baş dinivîsîne, edebiyat dizane. Tu dizanî Trotskî mirovekî ecêb e. Trotskî yanî bi surrealîstan re beşdar bû, bi dadaîstan re beşdar bû. Yanî beyanê wan îmza kiriye. Dizanî yanî ew mîna marksîstên klasîk niye bêje ew çi dibêjin dadaîst û nizanim çi. Yanî ew André Breton hez dikir, nas dikir ew. Lewma çima ew edebiyat dizane. Lewma tarîxê Rûsya ke dixwînî ew mîna mîna edebiyat qala edebiyat yanî dîrokî jî dike. Yanî edebiyat duacar ziman e. Lê tiştek mamosta Tengizar yanî min azar dida li ba Kurdan niha li ba Soranan. Heftê li sedî rexneyê Kurdî ew e ew ziman rast e şaş e. Ew rênûs rast e ya şaş e. Yanî dinya ez bawerim Ziman li elan heft hezarin de bine hezar û renge Kurdî jî nemîne nizanim. Yanî niha berê bi sedan ziman hebû niha nemane. Sed salê dîke çi dibe ez bi rastî nezanim. Lê sed salê dîke jî qala behsa me Kurdan ew e. Ew bi hewdû ra dinivîsînin ya ciya dinivîsînin. Yanî niha tu roman tu romanê Bextiyar dibêjî xwendiye roman nivîsekî pir baş e. Lê bi deyan rexnegirê me yê Kurd dibêjin Bextiyar ziman nazane, Kurdî nizane. Yanî min ew nivîsandiye. Kes hene dibêjin Bextiyar gerek xelata Nobel bigire. Min jî dibêjim ew birekî zêde ye. Yanî kem kin di pêş de Bûkmenê bigire Bûkmen Prize piştî re Nobel. Lê kesî jî dibêjin ew Kurdî nezanî. Zanî? Yanî gawa dibînin Bextiyar mesela sê romanê wî bûne Almanî, du romanê wî bûne Fransî û bi rastî jî yanî pêşwazî baş kira li wî. Lê hindek kes hez nakin. Yanî dizanî Kurd çawa mixabin. Saykolojiyekî me taybet heye. Lewma li ser taybetmendiyên romanên me li jêr bandora romana Tirkî û Farsî û Erebî û Rûsî tu dizanî li hemû gelan yanî realîzm berê ye piştî re realîzmê sosyalîstî. Romanên yekemê me realîzmê sosyalîstî. Yanî Heciyê Cindî û nizanim Erebê Şemo û çî. Çunkî ew pir balkêş e yanî heger eger ewan neban me çi kirê ba yanî şiwanê kirmanca neba min nizanî çawa çawa yanî çekî balkêş e lê ew beserhatê me Kurdan e ew kontekst dîrok mirov dizaniye yanî baştir fam dike niha mesela Maxim Gurkî hînde heceban çi dibêjin Ereb Şemo nizam o qise rast e yan na dibêje Kurdan bi zimanê nûser nivîskarê xwe Ereb Şemo diaxivin. Min ew îspat kiriye ku ew ne rast e mamoste. Her min dizanim min behsa te bîst li Diyarbekirê kekê Sîdo. Lewma min got ez nizanim ew çi rast çi rast çi qas ne rast e. Lê tu birayê te ew ew dizanî kitêb nivîsandiye. Û min bi rastî jî vê kitêbê jî hez kir ew yanî tu dizanî hefteyek pêş êsta soraniyê wî derket. Yanî bi soranî her nebû. Piştî 1935 û niha ew 2021 şivanê kurmanc hat bi kurdî de soranî. Yanî ew kontinuîtî berdewamî di dîrokê me de tune ye mixabin. Niha li ser vê bingehê em bên basê Krîstêva bikeyn. Min basê tekstolojî nekir û tenê çi bêjin soran dibêjin min amajeyek da intertextuality ewî jî çunkî gava mirov diaxive ez mamosta me yanî li her derêkî tiştêkî dibêjin lê eger bixwazim li ser Krîstêva biaxivim dikarim rastî tenê ew bêjim intertextuality yanî piraniyên bîrkarên, bîryarên Rojava her kesî bi tiştekî dête nasan naskirin. Yanî niha ez bêjim Althusser zû ji kesên ku Althusser nas dikin dibêj ideolojî zanî. Gava dibêjim Barth zû the death of author. Michel Foucault discourse, archaeology of knowledge. Û Kristeva intertextuality. Yanî ew şapeyvê wî ye û li ser wî bi rastî xebitiye. Niha xelkên girî jî dibêjin intertextuality çi ye çi ye, lê ew hatiye ew qas kar kiriye. Yanî hîç kes li vê dinyayê tiştekî nûh nikare bibêje. Û edebiyat jî meziniya edebiyat ew e. Ew qas tişt hatiye gotin û kesekî diwêrê bê tiştekî taze bibêje gerek mirovekî pir yanî bivêr bê, birekî kesekî netiris bê. Loma kompleks uqdam dibêjîn, heq girêk heye li ba piraniya nivîskaran. Çunke dibêjin her tişta tê gotin ez çi bibêjim. Loma nivîskar tiştê ecîb dibêjin. Ya tiştekî zor bê mena dibêjin, dibêjin ew nûh e. Yanî her tiştekî ecîb û xerîb nûh nîne. Loma intertextuality pir giring e. û zemenî jî giring e zemen yanî di vegerandinê de ew jê ne dibêje min got yanî proleptîk anoleptîk mesela di edebiyatê de pir giring e tu mesela George Orwell bîna bêne bîra xwe 1984 zanî ew salê 1948 vê kitabê nivîsand û lê pir xweşik 48 ew du sifir guharandin bû 84 û got yanî 40 sale din wisa dibe. Me 84 jî dît wisa nebû. Lê tiştekî balkêş li wî de hebû. Ew yanî kontrol, totalitarizm û ew niha digot televîzyon, niha li televîzyonî pir ewlatir niha mamosta her kesî dikare bizane tu çi dixwînî, li ku diçî sefer dikey li Swêdê yanî bi kartê te dizanin tu çi kitêban we dixwînî li kar yanî her Çan? Xwe niyete bigure bigure mamoste. Xwe niyete George Orwell jî ew bû ku bibêje teknolojî çiqas pêş ve bikeve kontrola mekanîzmaya kontrolê jî ew qasî pir xurt dibe. Bele bele bele. Yanî ez yanî mebestim ew e ku ew yanî romannivîsekî hêja despotîzm baş nîşan dida piştî 40 sal niha li Kurdî de romannivîsekî me heye jin Rêwaz Ehmed Benî Xelanî heft heşt romanê wî hene û bi rastî romannivîsekî başîş e. Niha romannivîse jinî jî bi xwe yanî kategoriyeke dizanî li Rojava Romannivîsên jin pir mezin in. Yanî tu niha li Fransa Enstîtuya Kurdî li ew şeqam street heye bi nêvî romannivîsêkî sedsala hefdanê hîn çi Bele bele Madame Lafayette Fransî 300 û çend sal berê. Hê me niha 10 sal berê 20 sal berê û pir kêm in. Niha li ser anoleptîk ew li trilojiyekî wî heye navê wî jin e jin. Li vê trilojiyê de rêvaz mîna karakterîkî eslî pîr dibe niha û niha genc e qet naxwaze pîr be lê li romanê de pîr dibe û neveyê wî hene û netîceyê wî jî hene û ew demirê ew dêne ser qebrê wî zanî li Kurdistanê yanî mesela şest hefta sal pêşî me. Ew teknîkekî balkêş e. Yanî Kurdan li siyaset de min nizanîn di pêşerojê de çi dibe, lê li edebiyat de ew pir giring e bizanî çi dibe. Û çunke ew fanteziyê me bi quwet dike. Niha ew nivîskarekî Kurd û optîmîst e, geşbîn e û dixwaze yanî 50 salê dî neveyên wî, netîceyên wî li dewrî wî ko dibin dilan a daye dayika mezina mezina me ew qas giring bû bi azadiyê bawerî wî hebû ew ji azadî û lîberasyona welatê xwe dixebitî yanî bi kurdî bîranîna wî dikin. Ew biçekî xweşbî xweş geşbîn e, optîmîst e. Ew yanî ji net wan hemû dibêje lewma min gawa got Kristeva intertekstualîtî dibînîn yanî rêwaz ew tişta li romanên xerbî hîn bûye dizanî yani tiştekî nûh niye. Lê gawa tu bi kurdî baş ewî yanî nîşan bidey هیچ عیب تو عیب نینە ینی intertextual ینی تو تشتێک قەرز دەکەی باندۆرە تێکستێن بەرێ لەسەرتا چیتێکی پیرۆزە ینی مرۆڤ نەکارێ دەرباز بێ لەوێ. Mosta saat xweş zê nuha dorê bidim Bawer û Keke Ehmed lê tiştek hat bîra mamoste te behsa romana Bextiyar Elî kir te got behsa yekî te min ew roman nexwendiye ji ber ku nû ye Nû ye bele. Lê babeta wê bala min kişand çîroka ku ew dibêje berê pêk hatiye. Min li vê derê peyda kir ji bo kesên ku miraq dikin berî nuha bi pênc salan nûçeyeke wiha belav bû. Got zilamekî ku ji Yozgatê ye, Tirk e û Tirkperest e. Heta komeleyek ava kiriye bi navê Komeleya Yozgatiyan, Yozgat bajarekî navenda Anatoliyê jora Enqereyê ye, lê gelekî neteweperest in. Komeleya Yozgatiyên Wetanperwer. Komeleyek wiha çêkiriye, yek serokê wan e jî heta. Evî camêrî rojekê qezayekê derbas dike. Yanî weke ku Soranî dibêje tesadufek trafîkê tê serî wî û çend salan di komayê de dimîne. Û gava ku hişyar dibe bi zimanekî wiha dipeyive kes nizane çi ziman e. Ev rast e ha, kes nizane çi ziman e. Bele bele. Yanî ew mamosta Seydo tu baş dizanî ew pênasê ku li roman dikin ew e roman bi birawejî li gel li gel epîk tiştêke an jî rû daye an jî dikare potansiyelê wî heye rû bide. Baş e. Yanî Bextiyar bo vê romanê bi rastî zehmet kişandiye. Tu dizanî Bextiyar yanî Kurdên me başûr hayê me ji hewdû kem e. Bi rojhelat têkelawî zêdetir e, romanên hewdû, kitêbên hewdû dixwînin. Lê li ser Bakur tiştekî wisa nizanin bi rastî. Lê vê li vê romanê de nêzîkî 30 40 goranîbêj hene, goranî yanî stran dibêjin. Yanî hemû jî rastî. Yanî ew Turkan vê gavê diçi stranê guhdarî dikin. Yanî Bextiyar ço xwe mandî kirdiye westaya navê wan dizane. Û axirî axirî dizanî roman çawa dest pê dibe mirin çend xweş e li milkê bavan yanî ew stran Ayşe Şan yanî stran û huner di vê romanê de pir e û dîroka Tirkiye û sosyal darwînîzm pir pir balkêş e. Yanî neteweperestî û behsên felsefî yanî pêwendiyê ziman bi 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 netewe re çi ye? Yanî ew kabra Akansu her dem dibêje dibêje yanî niha ew çawa dibe ez yanî zimanê Tirkî li bîr kirdiye ez naxwazim ez Tirk im Tirk im ey hawar ez Tirk im çawa Tirkî nizanim ew nizanî û piştî re bi serhatê wî salên nevedî dête dête Başûrê Kurdistanê ku derbas be yanî tenê kes dimîne û du kurên ew jeneralê profesorê Tirkan ku dête Diyarbekirê ew wirç û piling û çiştê Kurdistanê rav dika diba bo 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 hîn ew berê CHP'yî bûye yanî piştî re dibêt Demokrat Partisi li salên pencê Çünkü CHP ew nabe. Yani ew ew bivêrên siyasiyên Demokrat Partisi û çêşt hemû mîna mîna belge yani romanên dokumenter û bi rastî zehmet kişandiye. Niha mirov dikare kemasî romanê li aliyê hunerî bêje lê min hêviyê min hemû ew e ew roman bête bibête kirmancî. Wala dê bawerim dê bibe ji ber ku romanên Bextiyar Elî hemû kurmancî derketin tenê ev maye va bi nedîtiye. Hemû hemû nehatine soranî kurmancî. Min sê romanên wan hatine. Yani evî Avesta çapkirina min hemû dizanim. Bi Abdullah re pêwendî min heye. Lê ew yani bi çekî dixayêne çunkî dirêj e û problemê siyasî jî çêdibe. Yani pir yani piştî vê. kitêbê Bextiyar qet dikare biçe Tirkiyê. Yani ez çunkî ew Tirkan ewî ji xwe re mîna îhanet û şit dizanin. Ew ew çi dibêjin? Bi îngilîzî reveal all politics, yani dirty politics ke hatiye meşandin û social darwinizm û îmhakirina Kurdan û her tişt li vê derê pir baş xuya dike û pir zehmet kişandiye. Ew nimûneya ku min da te ew xortê Yozgatî ê ku ji qezayê derbas dibe û piştî komayê, piştî çend salên komayê hişyar dibe bi zimanekî nenas dipeyive, tu zanim kîjan zimanê dipeyive. Rê rê. Yani ew kesekî jî heye lê mutercim e. Türkan Soranî dipeyive. Dîn dibe, jina wî terka wî dike, hevalî wî terka wî dikin. Ha rast e. Lê lê kitêbî jî da wisa ye. Yani jinê wî dibêje, jina wî dibêje, na piştî re diçe mala xwe. Piştî li zindanê derbas dibe. Dibêje mêrê min, min tu zanim, tu nas dikim. Lê niha heger bibêjim tu Kurdî û nizam Kurdî diaxivî, ew bo zarokê min ne baş e. Min qet tu nas nakim. Ew diçe, diçe diçe te başûr. Yani hiç kes li wî re namîne. Pir trajîk e, pir trajîk e. Erê erê. Belê dest xweş mala te re. Ez jî ez ê dorê bidim hevalên din bawer kerem bike. Bibûre me tu da sekina min bawer fermo tu karî mikrofona xwe vekî. Mamoste êvar baş. Mamoste Haşim jî êvar baş. Mamoste pirsa min ser di çîrokên gelêrî de gelek cûrên edebiyatê yan ça cûrên edebiyatê têne bikaranîn. Mîna mesela muzîkê zaten giştî dengbêjî hatine gotin, piştre hatine nivîsandin. Tiştî balkêş e yanî dema meriv vana dixwînê ez bije qên meriv di nav romaneke postmodern de ye. Yani di romanê postmodern de jî mamoste hûn bêhtir zanin bi giştî gelek cûrên edebiyatê tên bikaranîn û tiştê fantastîk mamosta wek muzîk heye wek ez çawa bêjim dîrok heye yani tiştê fantastîk têne bikaranîn. Di çîrokên me yên gelerî de mamoste ev nake jî gelekî bi diyar hatine bikaranîn. Yani ez dixwazim mamoste pirs bikim gelo çîrokên me yên gelerî yani yê romannivîsên me gelek ew Jan Dost vanekê romanê Jan Dost te sûc vanekê wergirtine mamoste. Ê din jî di wergirine me piştkî gelekî tesîra dengbêjiyê çîrokên gelerî ser romannivîsa çê. Yani ez dixwazim bêjim gelo di romana modern ya de postmodern de mamoste çîrokên mo meriv çawa karê ji çîrokên gelerî sûd wergirê? Gelek spas Bawer. Spas xweş mamoste. Gelekî spas keke Bawer. Ew rast e. Yanî niha piraniyên çîrokên folklorî ya Kurdan li Rojhilat bi Farsî jî û niha jî hindek kes hene bi Kurdî em kom dikin. Mesela eta nihayî li ser wan xebetiye û romannivîsekî herê baş e. Û ez bawerim îsal nizanim dersên ciwana bi we re hebûye an jî na. Ciwana Hê çênebûye lê lê dersa wê heye mamoste. Bele bele. Xebatekî wî heye li ser Mehmet Uzun û nivîskarekî dîkê me romannivîsî. Mehmet Uzun Mehmet Mehmet Dizle, Mehmet Dizle û ew dixwaze yani the traces nîşaneyên edebiyata şifahî dewikî li karên wan da nîşan bide. Ez dizanim tiştî wisa heye lê min bi ciwana ji re bi rastî ew behs kiriye biçekî biçekî nek ciwana û li ser Kurdan pir xebatên hêja dike lê tendensekî oryantalîstî heye yanî niha ez kes nabêje pelên ya bandorên edeba dewkî li ser Tirkan, zanî li ser romanê Farsî. Zû Kurdan dibêjin edebiyata dewkî û kartêkeriya wî. Çunke ew wisa dizanin Kurd her dewkîn, yanî nebûne nivîskarî. Zanî? Û ew tiştekî ecêb û xerîb niye. Niha gawa dibêjîn yanî elemana postmodern de galeriyê di çîrokên folklorê me de hen, ew heye lê ew ne postmodern e. Yanî mirovan her dem çîrok gotine ji hev dûr. Min got li Îlyad û Odîsê re ew heye. Gelgamîş heye. Wextê di Gelgamîş de tiştên pir balkêş hene. Li Kurdanî jî de wisa ye. Lê em dizanîn romana postmodern yanî ew encam û çi dibêjin the result yanî netîceya serdemekî aloza postmodern e. Yanî û li hemû kes li hemû cihê jî na yanî serketî nebû bi rastî. Romana postmodern ne pir serketî bû. Dizanî her li wê Fransê ku na Keke Seydo dijê. Salên şestî romanê ecîb hebûn. Pê digotin ji wan re digotin romanên gilasorî. Yanî binê wan nebestirabû û ew per dikarî tu raperê yekî bênê 10, 10 bênê 20 û digotin li her ku derê ra tu bixwînî ew gerek yanî manaya wî hebe. Ew yanî behsekî pitir felsefî bû yanî qonaxa strukturalizm derbas bûbû. Ferhat Pîrbal ew ceriband mamoste. Ferhat Pîrbal romana Ferhat ceriband, ceriband lê yanî niha Ferhat çend romanê wî baş hene bi rastî. Mesela romanekî wî heye Hotel Europa min li ser vî nivîsandiye. Ew çiştekî ecêb e, yanî çiştê rastî ye. Li axîrê romanê de dibêje ew rastî ye. Û li Fransa jî ew hatiye yanî rûdaw. Min çiştek ji Ferhat re got û rexneyê xwe jî da nûsîn. Min got tu xwezdiye tu negotiba ew rastî ye. Çimkî caran heye tiştî fantezî baş her fantezî bê. Hinê ger rastî bê zor balkêş niye. Dizanî fantezî, afirandina fantezî wisa min got her fanteziyek rîşeya wî de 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 fakt de heye. Yani tu çawa dikey. Lewma romannivîsekî serketî kurdî tevî haye wî ji edebiyata me yê dewokî hebe, baş bizane. Çunkî ew mentalîteya mirovên me yê zemanekî wisa bûye. Lê heger bê heman heman tiştan bo xelk bigêretewe yanî hesta tiştekî dewkî heger bêjin 40 sal berê, 50 sal berê, 60 sal berê manayekî wî hebû. Niha manayê wî tune ye. Çimkî civak ne civakekî dewkî ye. Yanî dengbêj yanî tiştî niha ez genc bûm li Rojhilat şerekî pir mezin bû navbera Îran û yanî Kurdan. Û çend dengbêj hatin ew şer kirdin bi deng gotin heyran dibêjin li lay min. Û pir trajîk bû yanî min guhdarî dikir lê yanî niha kesekî ew qeyd kirbe, tomar kirbe, çend kes wî guhdarî dikin. Yanî ew bo bo vejandina nû ya neteve pir giring e. Lê neteveya modern hewcedariyê wî be tiştên modern heye. Çunkî ew ew dengbêj hî zemenên xwe niha meselen Hawarê Diclê Mehmed Uzun li ba Bedirxanîkan salên Mîrê Bedirxan û ew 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 dengbêj li ba wî dengbêjî dikutin ew biçekî yanî normal e natural e. Lê êsta li li Qendîl dengbêj ew çawa dibe nabe. Dizanî ya li Fransa meselen dengbêj ew dikarin mîna mîratekî li wî binêrîn. Lê edebiyatê nihayê min bête dengbêjî yanî tiştekî wisa nabe. Niha mirov roman dinivîsîne. Lewma li pênaseyekî roman de dibêjin The novel is the epic of bourgeoisie. Yanî roman hemaseyê burjuwazî ye, hemaseyê dunyayê new e. Û cihê hemasa, cihê epîk didirê ber roman. Karê dengbêjên qedîm niha romannivîs dikin û gerek bikin. Gelek spas mamoste. Niha jî kekê Ahmet Alan. Ahmet Alan fermo. Alo. Roj baş. Roj baş. Merhaba Ziyara. Tekrar şem tu ji xêr hatî. Spas bo vê keda hêja. Kekê ez dixwazim li ser babeta kiviyet trajediya me Kurda ye. Mesela pişt beriya salê heftê, em bê heştê heftê zimanê Kurdî qedexe ye. Yani nivîskarê Kurd romannivîs e lê zimanê xwe nikare binivîsîne. Yani hem belkî tê nagijê yani ne têgihiştin têr nake yan jî ji hinek sebebê cuda bi zimanê Tirkî dinivîsîne. Wek mînak pir bala min kişand wek Yaşar Kemal. Mesela belê Yaşar Kemal em tev dizanin di ciwaniya xwe de di nav çanda Kurdî de û em bêjin sohbet û û folkloriya Kurdî de gelek ewka wî kemiliye bi Kurdî. Mesela romana wî ya yek pir balkêş e dibê bi Tirkî nivîsandiye wek em bêjin ewka agirî. Efsaneya agirî. Efsaneya agirî. O bi Soranî jî heye. Belê belê. Pir balkêş e mesela nizanim viya derbasî Kurdî biye nebiye. Belê belê Kurdî jî çap bûye mamoste. Belê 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 min dibêjim Şikur Mistefa ew Kurdiyekî pir rind xweş xweşik. Belê belê ez kî 20 sal derva me ez belkî ez hinek jî dûr ketime. Mesela her jî çap bû. Belê belê. Mesela tu mêze dikî li qehremanê romanê û. û em bêjin heremêke bûyer tê de derbas bûye, roman xemiliye, tev kurdî ye. Yanî hişmendiya wî kurdî ye, aktor kurdî ne, urf û adet kurdî ye, hest û raman kurdî ye, lê bi zimanê tirkî ye. Yanî ew ew aktor wextê bi zimanê xwe neaxifin di romanê de çawa bidin cewherê romanê derdikeve derve. Te di wê de me hinek kêmanî dî, wek Kek Seydo jî got, mesela wextê tu aktorê romanê didî xeberdan gerek ew be, yanî ew hişmendiya ke di wan şerta de gihîştî û efiriye gerek bi bi termê termînê kurdî derbasî romanê bibe lê nabe yanî Yaşar Kemal bi xwe jî di wê de ketiye astengiyê. Yanî Tirkî bersiva wî nade heta viya fikra min e jî ez gerek li ser difikirim ecêba mesela herî di romana Tirkî de herî ke kelimeyê Kurdî zêdetir Tirkî zêdetir bi kar haniye Yaşar Kemal e. Yani ji bo yeke baş Tirkî zane nin ez bawerim. Yani viya dewlemandiya romana ke li Kurdistanê derbas bûye civaka Kurd û efsane û hişmendiya dîroka wî Yaşar Kemal mecbûr kiriye peyva top bike. Yani ez bawerim ev tesîra gelek heye. Ez dixwazim viya jî bêjim. Yani em Yaşar Kemal wek romannivîsê Kurd bihesibînin ya wek ê Tirk bihesibînin. Yani tu ew ka we çi ye? Ez dixwazim em zûra viya meraq dikirin gelek spas. Gelek spas kek Marat ava. Gelek spas kek Ehmed. Ez tiştekî bêjim ez bi salan li ser roman dixebitim. Li hîç kombûnekî de nebûye ew pirsyar neyete kirin. Ew pir pirsyarên strukturalîstî yanî essentialîstî her dem ew pirsyar îro jî spas bo te ew ew pirsyar kir. Ew rast e. Yanî ew jî pasav an jî şîkirdin û şiroveya dîrokî û civakî heye. Ew her ne her tenê Yaşar Kemal e, ew Selîm Berekat e bi erebî dinivîsîne, ew Elî Eşref Dervîşyan e bi farsî dinivîsîne, ew Mensûr Yaqûtê bi farsî dinivîsîne li Êran. Yanî romanên pir pir hêja bi farsî lê her derê wan, karakterê wan, çiyê wan çi dibêjin kurdî ne. Û li Ebdulmunîfîş li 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 Başûr niha Başûr biçekî ferq dike derfetê wan hebû li zimanê menda mendatê Rûs Îngilîsiyan re Edmonds û Medmonds û efserên Îngilîsî bûn lê bi xwe guwarên Kurdî didane derê têgihîştinê rastî û nizam dengê gêtiye taze û 1918 û pêşbirkê çîroknivîsî danan bi Soranî. Digotin her kes baştir binivîse xelat dikirê. Lewma li vê derfet hebû, lê derfetê wê jî piştî ra dizanî ne ew qas baş bû û ew hemû kar bû bi hokar ku romanên Kurdî ew çîrokê wî wisa bike bû. Yanî ew bi xwe çîrokek e. Bi serhata romana Kurdî bi xwe romanek e. Çawa corê nivî û kesên mîna kutim Selîm Berekat niha gawa Edûnês dibêje kilîl a zimana erebî li bêrikê kurdêkî de ye ew mebestê wî Selîm Berekat e ew qas erebiyekî baş dinivîsînê. Û ew wisa ye yanî niha min kurd nas dikim dibêjin ew çê Yaşar Kemal îhanet kir xiyanet kir li kurdan ne ew ne rast e. Helûmercê wî wisa bû. Yaşar Kemal bi sedan car min bihîstiye bi deng heye. Dibêje ez Kurd im, ez Kurdê reş im. Yani ew bi dengê wî heye. Li ser YouTubeê lê din heye. Û ka ez Înce Memed dixwînim niha Înce Memed sê berg, pênc bergê wî be bi Soranî heye û wergêrên pir baş ew kirine Soranî. Min li kombûnekî Hewlêrê min got heger hemû belgeyên dinyaya rast bin ke Kurd ne tune bûne li Bakur, li Tirkiya Bi Înce Memed re em dizanîn Kurd hebûne. Dizanîn. Yani coğrafyaya Kurdan tu dizanî hebûne. Ew tiştekî pir balkêş e gelo çünkü gava yên dizanî Yaşar Kemal yani nivîskarekî pir yani ew ne qiseyê min her kes dibêje û min dizanim li Tirkiye çend peykerê wî hene. Mucessemeyê wî hene. Yani Tirkan jî ji wî hez dikin. Çünkü ew nivîskarekî pir mezin û xizmetekî zorê zimanê wan kirdo. Lê tiştek bête bîra me. Edebiyat yani dostatiyê gelan jî di vî de heye dizanî. Yani ge tu romannivîsekî baş bî, Tirkî jî bî, Romannivîsekî baş bî, mîna Kundera dibêje, ruhê serdemê xwe fam bikey. Vê gavê rastî tu nikarî weşarî, dizanî? Çikê romannivîsên baş yanî komelgehê xwe, civakê xwe, dîrokê wî baş nas dike. Û kesekî civakê Kurdî û Tirkî baş nas bike çawa ditaniye bêje Kurd tune bûne. Nabe. Her çiş ew ne romanivîsekî baş nîye, romanivîsekî direw dike dizanî. Yanî rasîst e, faşîst e. Û li edebiyatê de ew pir baş dête xuyakirin. Lewma Mihemed Uzun yanî ke dinivîsîne dîktatoran hez nakin ji wî. Li Tilermenî dîktatoran hez nakin ji romanê wî. Çimkî ew dibêje xelk hene wisa dipeyvin, wisa diaxivin. Û niha ew beserhata romana kurdî û beserhata zimanê me roman dikare alîkariyekî baş be û wan civakan dîsan bidate vejandin. Yanî romana kurdî dikare mîşinekî wî jî hebe. Kurdan hînê ziman bike. Zanî bêjin wisa de axivin. Çimkî derfetê me tune bûye. Yanî ew lingvisayt bûye li Bakur bi rastî. Niha ew qas hevalê min ê Bakurî hene bi Tirkî xeber didin û Kurdên me ye Soran fam nakin dibêjin ew çi ye ew bi Tirkî xeber didin. PKK'yî bi Tirkî xeber didin, Kaweyî bi Kurd bi Tirkî xeber didin, li Enstîtuyê Kurdî bi Tirkî xeber didin ew çi ye? Ew tiştêk baş nizanin. Çar generation linguicide bikey yanî pir ecêb e ew ziman çawa maye dizanî? Lewma roman û romannivîsê Kurdan li Bakur yanî tiştekî ecêb dikin. Bi tekstên xwe Yaşar Kemal dikin bi Kurd. Yanî Înce Memedê Kurdî dikarin biafirînin. Lewma berpirsiyarêtîkî mezin li ser şanê wan e. Ew romanî ne baş ne baş e. Dizanî gerek romanî mîna Yaşar Kemal binivîsîn, mîna Orhan Pamuk binivîsin dizanî. Tu li Befir romanî Befir de tu dikarî bêjî Kurd tune ye. Kars, Kars ew dibêje yanî karakter hemû Kurd in. Yanî Kars ew kes ka Kerîm çû li wê bizanê em kiçên Kurdî bo çî xwe dikujin. Û romanivîsekî baş ew e. Yanî ew tiştê tu dibêjî rast e û dikarê mirov wisa jî yanî Mamoste gelek spas. Pêşbazî lê bike. Ez nimûneyekê bînim bîra te mamoste. Mîlan Kundera li ser wek te gelekî behsa wî kir. Tu zanî min pirtûka wî romana wî a Nezanîn Belê dizanim. Gerandî Kurdî. Di pirtûka xwe li ser romana xwe ya bi navê ew sivikiya hebûnê em jê dibêjin. Ew be be soranî jî heye. Bi soranî jî heye. Heta niha ew filmê soranî be. Yek kurmancî nîne. Filma vî jî heye dizanî film. Elbet elbet dizanim. Li ser wê romanê ji ber ku di dewra herî xerab ya şerê navxweyî de doktoreke ku ji bo ku ji wî şerê bireve xwe davêje nava evînê. Erotîzm zêde berbiçav bûye di wê romanê de. Ji ber wê rojekê ji Mîlan Kundera dipirsin dibêjin yaw te çima romana erotîk û pornografîk nivîsand? Mîlan Kundera wiha li wan dinere dibêje hûn zanin sahneya herî pornografîk ya di wê romana min de kîjan e? Rojnameger şaş dibin. Dibêjin ew sahne ye ku gava tanqên Rûs dikeve nava Pragê. Bi vî awayî bersivekê dide wan. Hingê wêje ne tenê ew e ku rastiyê req û rast rast nîşanî mirov bide. Yani ew realîzma sosyalîst ya jî sosyal realîzm êdî dewra wê temam bû. Sorry êdî form û şêwazera ku Orhan Pamuk mesela di berfê de bi kar aniye. Bi taybetî ew berf ji ber ku romaneke polîtîk e heta Orhan Pamuk xwe dibêje. Dibêje min cara pêşîn xwest romaneke polîtîk binivîsim jê pê xelas. Ji ber ku ew romaneke polîtîk e mirov dizane bê mirov rastiyê dikare bi çi awayî nîşan bide. Heger ez bixwazim rastiya siyasî bixwînim ez ê rojnameyekê bixwînim. Ez ê belavokekê binivîsînim, belavokeke siyasî ez ê belav bikim. Lê karê romanê ne ew e ku rastiyê req û rast rast nîşan bide. Karê romanê bi nîşandayîna wê rastiyê bi riya çîrokan e, bi riya haletî û ruhiyetî însanan e, mirovan e. Weke ku Virginia Woolf di konferanseke xwe de digot, digot hûn dizanin di romana rûsî de lehenga sereke ruh e. Digot aha ev e ya ku wêjeya edebiyata îngilîzî fehm nekiriye ew e ku divê em behsa ruh bikin. Îja ew bûyer çi be jî di derdora wê de. Behsa çi bibe jî, têgihîştina mirovan, hebûna mirovan ya di nava wan bûyeran de êdî bûye babeta romana sedsala me ku di piştî 1967 êdî romanê pirsên nû ji xwe kir. Dîwarê xwe şikandin, qalikê xwe şikand. Êdî hat gihîşt asteke wiha ku li ser romanê xwe dipêve. Berî ku dirêj bikim nimûneyek ku mamoste Tengezar da got êdî roman mirov dikare mirov ne mecbûr e elhes behsa tiştekî jî bike. Rast e. Dîsa ez ê ji Mîlan Kundera nimûneyekê bidim. Romana wî a bi navê Sivik, Sivikbûn. Çawa mirov werdigere Tirkî? Sivikbûna bara li Na na ne ew, ne ew. Ya la lenteur, la lenteur yanî ez bawerim behsa giraniyê dikin. Ew ne ew a The unbearable lightness of being na. Na na ne ew e, ne ew e. Romanek wî tenê bi navê Sivikî, Sivikî. Tenê ew e. Ha, ha, dizan, dizan. Ew jî. Erê, di wê romanê de dibêje, dibêje dayika min tim ji min re digot Mîloş romanekê binivîsîne bila behsa tiştekî neke. Dibêje aha vaye min nivîsand û bi rastî jî behsa tiştekî nake. Ez çûm min ew roman xwend, bi rastî jî behsa tiştekî nake. Lê pir xweş bû. Yanî êdî roman wiha bûye ku li ser tekstê bi xwe tê nivîsandin ku Gérard Genette gelekî behsa wê kiriye û Analepse û Monolepsê wî gelekî behsa wê jî kiriye. Yanî êdî em nikarin bi çavekî klasîk ji romanê binarin. Ez ê peyva Alain Robbe-Grillet xelas bikim. Alain Robbe-Grillet gava ku tu dizanî ew romana nû nivîsand tê de dibêje ez dikarim 52 53 bû ji xwe Michel Butor hevalî wî bûn kiş. Tê de dibêje êdî dewr xelas bûye ku em rabin û mîna Stendhal romanan binivîsîn. Êdî ew dewr derbas bûye. Ew rast e mamosta lê tiştekî bêjin yanî Stendhal herdem heye û yanî madam Bovary, Bovarîzm yanî mesela kesekî mîna Joyce û Faulkner yanî ew ew qas xwendine li hem ezber dizanin zanî yanî madam Bovary gerek tu biz bikarîbî madam Bovary biafirînî piştî re bê romanê mesela Michel Butor û romana nû Key Novel û ew ew tiştane binivîsînî. Tiştekî jî em gerek ji bîr nekeyin yanî ew gava Barthes dibêje cultural codes yanî kodî kulturî jî giring e. Na ew tiştî tu dibêjî Brecht, Bertolt Brecht, na du heftê piştî re min diaxivim li ser rexneyê Marksîstî, li wê li ser ew behsê dikim roman çî edebiyat bi taybetî li fikrên vulgar Marksîzm de çawa dihate vênakirin ew proletarya û nizam çi çi û dibêjin ew çi ye. Edebiyat mêşûnekî dîkîvî heye ew gerek mîna tu dibêjî ne rast rast bê. Û niha Sartre, Jean Paul Sartre fîlsûf, roman çi çi tiştekî ecêb dibêje. Dibêje Fransî gawa Almanî li hundirê Fransa bûn li her demê azadtir bûn. Ew yanî ew gerek mirov du saet bifikire yanî çi? Heger Almanî li navberê me me dagîr bikin em azadtir in yanî peyvê wisa, axaftinê wisa ew karên edebiyat e. Yanî rasterast aw xweş e vexwe ye ew çi ye? Yanî niha li li reklam li burjuwazî jî wisa nake. Tu dibêjî dizanî ew qas pere diçe bo reklam çima? Yanî reklam edebiyat e. Beams, beams means beans yanî ew teorîsyenekî edebî dibêje beans corek mîna rob e rob rob yanî ew tarîfî dike beans means beans yanî ew hemû miz ka tu mirov dibîsî her deçî beans dekrî beans yanî ew markeyek dizanî yanî edebiyat kara wî narastixwe û mîna mamosta Tengezar got ziman, ziman, ew estetîkaya ziman. Lê nek mîna rexnegirên Kurdê dibêjin ew peyv gerek bi hewdû ra binivîsê, ew Kurdî nizane. Ne ew, ne ew ziman, ne ziman e. Ziman zimanê sosorî, yanî ew abstrakt û mêjî û pêşxan a hizrîna me, ew, ew, ew giring e. Gelek spas mamoste. Ez ê niha jî dorê bidim Bêrîvan. Bêrîvan jî hevaleke me ji Rojava ye li Parîsê dijî. Bêrîvan kirim bike. Êvar baş. Ser çava ser baş, êvar baş. Şixwe yani dem hindik maye. Dîsanê min xwest ez pirsekê bikim. Bêrîvan kerem bike. Di di nav gotinê we de gelek we we behsa ino filan filan romanvan romannivîs gelekî hêjaye gelekî baş dinivîsê gelekî romanê xwe baş dinivîse yanî baş e. Pirsam ev bû yanî pîvanê we yê roman nivîsekî baş çi ye? Ez çima vê pirsê dikim lê ji ber ku em di zimanê erebî de gelek cara em dibînin ku gelek yê ku romanê dinivîsine her tim yê wek Selîm Bereka ji xwe re dikin esas. Lê belê yani ke giştî dema mirov romanê Selîm Berekat dixwîne tenê beşeke yê ku Selîm Berekat fam dike. Yani dema tu romanê yek wek wî tu digirê tu nikare bigihîne dawiyê. Ne her kes romanê Selîm Berekat digihîne dawiyê. Lê belê çima em giştî em behsa romanê Rosî dikin û me yanî berî em yê em ez ji ber ku piranî me yê erebî xwendiye em em yê bêhtir yê rosî me mereq dikir û me dixwande lê no dema me romanê rosî digirte me eynê rojê de xilas dikir ji ber ku uslûb û şêwazê nivîsandinê de hinde rehet bû ya dî çîrok çîrokekî em erebî dibêjin selis welê rehet xweş Yani cewherê çirokê me fam dikir û me tê de jiyan dikir. Lê belê hinek nivîs yani hinek yê nivîsê din nivîskarê din dihişte ku em pela dudoyê derbas nekin. Ji bo wê yani ez dixwazim vê alî de nêrînê ve bizanim yani yani pîvan çi ye yani ez ji bo dibêjim wala ev roman nivîsekî gelekî baş e ez nizanim çiqas derbasî ev tişta henê alî Kurdî de jî ya ji ber ku em dibînin nav nivîskarê me Kurd de yani şer çawa baza û lêgerîna peyva heye ez çiqa peyvekî qelew ez ez di nivîsa xwe de binivîsim û maneta wê nivîsa min ew qas xurt e. Yani cihê ku ez lê bigerim ez fikirê bigihînim yani ez cewherê nivîsa xwe bigihînim yê xwendevan ez pey gotina dikevim yani ez giştî dibêjim ez nabêjim filan kes filan kes filan kes lê belê hinek ev tiştekî welê heye ji ber ku em dibînin ku alî ziman de ji bo yek xwe bidê pêş çend gotinê qelew werê gotin ew qas xuya dike ku nivîskar e yan jî aliyê zimanê Kurdî de baş ye. Ez vê pirsê dikim yani ez min dixwest ez nêrînê we bizanim. Saeta we xweş gelek spas. Gelek spas mala te. Gelekî spas Bêrîvan pirsekî pir giring e. Niha tu rast dikî ez hindik roman nûsin dinya ziwan hez dikim û bi entusiasm navê van dibim. Yanî Tolstoy ew ez nabêjim Tolstoy yanî kitêbên Tolstoy niha jî yekem li dinya têne firotin. Ez gava Cervantes yanî li ser Cervantes min yanî Don Quixote hez dikim hedem ew tiştên Borges dibêjin dibêjin yanî heger salê carek ez Don Quixote nexwînim ez nikarim binivîsînim. Yanî min romannivîsên wisa pesn didim bi rastî çunkî ew yanî hemû rexnegirên dünyaya alemî dibêjin. Li ser romannivîsan Kurd ez bi kesekî nabêjim baştirîn baştirîn. Bi peyvên baştirîn bikar nabînim. Romannivîsên me baş hene, min got romannivîsên me xirab jî hene ki roman nazanin. Lê pêwerê min pêwerên alemî û giştî ne û niha li felsefe de dibêjin heqîqetên giştî tune heqîqet konkret e. Heqîqetê konkret çawa? Ew tiştî tu dibêjî romanên Rûsî tu dixwend bi rojekî dixwend baş bûn lê romanên Kurdî heye tu nikarî bixwînî ew hemîşe ne rast e debê romanên Kurdî hebe mirov qet nikarî biqedîne û xirab be. Lê romannivîsên mezinê cîhanê jî hene Niha Michael îngilîzî ziman e ew nizanim William Faulkner xwendiye an na. Lê ez dizanim Faulkner nasî heye. Yanî xelk hene Sound and Fury bi salan dixebitin ya James Joyce min li Îngilîz bi salan jiya pir hevalên min Îngilîzî hebû have you read Ulysses I have tried yani ew qet nexwendine yani elan li ba me nizam tu Joyce xwendiye bi rastî ez bawer nakim yani hezar lapere û 24 saat yani pir zehmet e yani 24 stîlê wî ecêb û xerîb hene rojname û insan pir kêm insanan ew roman heta dawî xwendiye mamoste. Ew dizanî mamoste dibêjin pir kem Marksîst hen kem Marksîst hen kapîtalî Marks xwendibe û pir edîbî kem edîb û edîb hez hen Joyce xwendibe. Yanî ew peywerî ke tu dibêjî ew ne rast e. Roman dikare pir zehmet be. Dizanî Faulkner yanî min berê yanî Sound and Fury bixwînim li ser vî pir xwendiye li ser vî. û hevalekî min heye Doktor Bextiyar Secadî ew yanî mîna mirîd mîna derwêşê Faulknerê. Ew dibêje yanî roman tenê Faulkner. Faulkner nebe bêncî, malbata bêncî tune be kes tune ye. Yanî eger bêjim Victor Hugo, Victor Hugo çi ye? Yanî bêjim Hemingway de oh no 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 Hemingway de no. Yanî tenê ji Faulkner hez dike û hemû zehmet. Nav bike. Gava tu dibêjî malbata te jî bibêje romana deng û hêrs ji ber ku hin kes belkî nizanibe tu behsa çi dikî. A axir ew bi kurdî bi kurdî Mihemed Remezanî deh sal li ser vî xebetî Mihemed Remezanî îngilîsî zanî. Romaneke pir dijwar e ew. Romaneke. Na deh sal xebetî ew kire kurdî. Sal du sal berê hate der. Romana deng û hêrs bi soranî çap bû. Bele bele. Deh sal yanî ew hevalê nêzîkî min e wî nas dikim Mihemed Remezanî. Masterê wî îngilîzî heye bi salan mamostayê îngilîzî yek li îngilîzanên herî baş li Îranê bi rastî. Yanî û ew ne tenê bergeran belku li romanê zêdetir ji wî re jêrnivîs nivîsandiye. Yani çünkü ew qas allusion ew ne intertextuality de Faulkner de hene. Yani mirov gerek bizaniye. Ew mîna mesela tu ji ji çi dibêjin painting yani ji nigarkêşî hez dikey û Salvador Dali nizanim Picasso ew çi ye ew her kes dizane wisa bikişîne du xet dizanî lê pêwerê min bo romannivîsên başî cihanî pêwerên cihanî ye her kes dibêjin yanî min Borges pir hez dikim Mario Vargas Llosa pir hez dikim û dikarim bi saetan bêjim çima hez dikim Min du hefte berê witarekî min çap bû li ser romanê nû roman a nû ya Vargas Llosa 2018 hate derê navî Neighborhood e diravsêtî cîrantî yanî min yanî taytilê witarê min ew e hemû tovên ya elemanên bi gotinê di romanekî de û ew roman yanî qala du jin dike du hewalên wan bi hewdû re ne lê pêwendiyê seksualîtiyê wan heye yanî lêzbiyenin bîseksuêlin û dizanî ew tabû ye li ba me kurdan de tiştê wisa ew qas yanî ew çi dibêjin kemayetiyên cinsî ku li ba me de her tune yanî nabêjin tabûyên ecîb hene di vê romanê de yanî ew ne qala qareman û rizgariya welat û tiştekê me hez dikin peyvên ecîb û xerîb na ji mirovên asayî bi hev re diaxivin yek dize yek nizanim bank didizê du jin ji hevdu hez dikin ew radixewin zarokê wan heye yanî deçête hundirê wan dizanî romannivîs. Ew ez her dem ji wî re dibêjim romannivîsekî mezin. Û Akademiya Swêdî jî pêwereke bû bi rastî. Kawa xelatê Nobel de da ber Necîb Mehfûz. Niha tu got bi erebî dixwînî. Yanî ez qet neçûme Misrê, çi neçûme Qayra. Lê bi rastî ez Qayra biçekî nas dikim bi rêya Necîb Mehfûz. Roman nivîsem yanî ez Fransa çûm û Swêdê jî yanî ez salan li Swêdê jim lê ez Strindbergî nas dikir berê ez bême Swêdê min romanê wî bi Farsî xwendbû The Road Red Home yanî mala sor û bi rastî beşek li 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 çi dibêjin kultura Swêdî niha jî ez bi Strindbergî nas dikim ne bi sî û çend sal jiyan li vê derê. Yanî li Fransa jî her wisa yanî Madame Bovary û Anna Karenina li Fransayê û Anna Karenina li Rûsya qala sedsala hejda jin çawa ne yanî ew tîpîk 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 jin çawa dêne meydanê azadî çawa ye û dizanî hem Anna Karenina xwe dikuje û hem Madame Bovary xwe dikuje. Yani ew ne sutfe ye dizanî. Le le edebiyat de çiştê wa pir pir. Mamoste Tolstoy romana Flaubert xwendibû. Tolstoy Madame Bovary xwendibû. Li ser vî mamoste li ser vî lêkolîn heye û bi rastî raj heye ra yani goçûn heye dibêjin debê nexwendî jî bê. Yani ew çişt dizanî tu mesela çîroknivîsên pir balkêşî Rûsya û Edgar Allan Poe yani Gogol Edgar Allan Poe li yek sal de hatine dinê. Dizanî? Yanî sala lêdayikbûnê wan yek e. Û her du kişî bawk a ew çîroka kurdî, emerîkî, îngilîzî, ew jî rûsî. Û pir li hev diçin dizanî diyalogê wan, yanî ew dahênane wan, haya yanî ew bi hev ra mezin bûn dizanî. Ez bêjim Can? Bigure mamoste ez bêjim qey Jorge Louis Borges digot digot nivîskarên heman heyamê ji ber ku heman bûyeran dibînin, ji ber ku di bin bandora heman tişta de ne, gelekî senahî û hêsan e ku, gelekî normal e ku metnên wan jî bişibine hev du. Pir rast. Ez bawer im ew tespîteke rast bû. Bele bele rast rast e. Lewma Bêrîvan yanî heger min bi romannivîsekî gotibê hêja û baş tu hez nekiribê bibûrî. Dikarî bêjî yanî min romannivîsek gotibê ew pir hêja ye tu bêjî ew ne hêja ye em behsa wî bikin. Belê belê gelek spas. Na mamoste ma ji xwe pîvanên ku em behs dikin pîvanine Bêtir li ser.